Kurdan teda meke. Giran here xelba meke ji min re derdan peda meke. Seba yarê teva bûme carê ser halê min ke. Seba yarê teva bûme carê ser halê min ke. Lê nabî xayin nabî derd giran e qehaş nabî. Lê nabî zalim nabî kul giran e qehaş nabî. Ne payizê ne baharê berfna barî çiqas sare. Ne payizê ne baharê berf dibarî çiqas sare. Hüsniyarê disan xare daymiş nabî dilê jare. Hüsniyarê disan xare daymiş nabî bu efkare. Lê wer nabî xayin nabî derd giran e qehaş nabî. Lê wer nabî zalim nabî kul giran e qehaş nabî. Tenemame ve kıdinim yar süketiye ve gerini. Tenemame ve kıdinim yar süketiye ve gerini. Bu mepepuk le dıxinim hem lısıbe hem evari. Bu mepepuk le pedıxinim hem lısıbe hem evari. Lê wer nabî xayin nabî kul giran e qehaş nabî. Lê wer nabî zalim nabî derd giran e qehaş nabî. Saet xweş destê te sax bê bêjim bi dengekî xweş bi muzîkeke xweş me dest bi dawiya hefteyê kir sibaha we bi xêr roja we bi xêr û silamet temaşevan nêja bînerên ezîz hûn bi xêr hatin ber ekranên tê Kurdiyê dengê televîzyona xwe hûn dikarin hinek zêde bikin lewra hem bi muzîkeke xweş em ê bernameya xwe berdewam bikin hem jî me li ser mijareke hêja biaxivin em ê behsa wan kulîlkê ku li malê çê em bêjin mezin dikin hûn hewl didin ku wisa mala we şînkayî bê ne wisa em ê behsa van bikin mêvanên min ê hêja hene li stûdyoya min ez jî meraq dikim ka li mala we. Kulîlkê çawa, çîçekê çawa hene li hewşê we, li balkonên we, di nav xênî de? Hûn kîjan kulîlka mezin dikin, hûn çawa li wan dinêrin? Hişk dibin yan hişk nabin? Berê digotin destê filan kes baş e bila ew na şitla deynê. Em ê behsa van yek bi yek bikin. Di stûdyoya me mêvanekî me yê hêja Halît Kayet heye. Ew na endezyarê ziraetê. Em ê bîre li ser van mesela baxivin. Divê em çawa bikin ku kulîlkê me Fêkiyê me yan jî ew şitê ku em dideynin baştir çêbibin, baştir mezin bibin. Em ê behsa bikin her wiha hûn jî karin tiştekî ku hûn meraq dikin, dema hûn li hewşê xwe, balkonên xwe, li malê xwe hûn tiştekî hewl didin ku mezin bikin. Hûn tiştê şaş yan jî rast kîjana dikin ji min re peyam bişînin 0506 657 53 62. Bi vê nimrê hûn dikarin li me bigerin û peyamê xwe binivîsin. Ez ê jî ji mamosteyê me bipirsim her wiha ew ê ji me re bersiva wan bide ez dibêjim. Em qet wan nedin sekinandin ez bi xêrhatinekê bidim mêvanê xwe. Bedriye Alkan tu bi xêr hatî ser sera ser çava tu hatî bi muzîkeke xweş bi dengê xweş tu bi xêr hatî. Pir spas dikim xêr lê bî. Hatim vira hûn Ez davet kirim. Ez Tu gelek kêfxweş bûyî. Em bêjin em jî bi hatina te gelekî kêfxweş bûn. Hem dengê te yî baş hem tu jineke jêhatî tu li amûrê jî dixê em bêjin muzîkê bi xwe jî tu lê dixê û hem jî tu dibêjî ev ji bo me gelek hêja ye. Jinên hêja û serkeftî bi qîmet in ne wisa em bêjin. Jinik hem jin bûyî hem li me bağlamaya çongir dibêne em. Li aliyê we çongir dibêjin. Pir qicik bûm ez min hîw kir bixe bixe hîw kir min. Ha maşallah tu bi xwe hîn bûye. Tabi paşê min ew jî nasıl derler ders aldım. He, ders te ders stand. E belê te ders jî girt. Min he hû kir nika zaran ra jî ez hû dikirin. He, te te niha jî hînî zaroka dikê. Herê. E pir baş. Pêşî tu bi xwe hîn bûye, paşê te ders girtiye, dûvre jî tu niha hînî zarokan dikê. E pir baş e. E serkeftina ji te re bêjim destê te sax bê. Em ê nav bernameyê de dîsa li muzîka te yî hêja guhdarî bikin. Em ê te hinekî nas bikin wê demê em bêjin. Divê? Tamam. Tamam baş e qewet be dîsa ez bêjim destê te sax be. Û Halît Ziyad Halît ne wisa min şaş negot ez bawer im Halît Kayet tu bi xêr hatî ser sera ser çava te hatî ende ziyarê ziraetê ji Şirnex heya vir tu bi xêr û silamet hatî. Çawa yî baş î? Gelek em hîn baş î spas. Em jî baş in spas dikin mala te ava îro me got em li ser wan kulîlk û şînkayiya biaxivin em li malê dikin û nakin çêna bi hişk dibê me got em ji pisporekî bipirsin. Çima ev giyayê me tiştê ku em diçênin yan jî kulîlkê me hişk dibin? Belê. Çandinî biçike rastî ne wele hêsan ye. Çandinî hegî tu dikî vê tu jê bizanî tişta tu biçînî jî tu bizanî tu çi çînî li kî ortamê çawa çê dibit vê tu hemyo bizanî heta çê bit. Mesela tiştê tu li mal de biçînî tu fekî hiş tavê dike hiş germatiyê de dike hiş hijê nake vê tu hemyo bizanî goreyê çê bikî. Avdanî wê te gorê wê bidiyê. Mesela gibreyê te gorê wê bidiyê. Ew saxsiyê te çîçek û gula te tê de çînî te gorê mesela avdaniya xwe û germatiyê wê ayarlama wê bikî. Ev ê hemî cida cida pirsgirêk in vê te wê hemî jê bizanî. Tabii divê em zanibin li malê em bi çi awayî mezin bikin. Ne wisa wek we got tenê em bêjin av me dayê de bes nîne. Axa wê, em bêjin bizirê wê yan jî tava wê ev heme girîng in ne wisa dema me tiştek li malê mezin Hemî zaten girîng e. Tişta girîng çi ye? Tişta tu bikirî vê nexweşî vê re nebit ewlê. Hegî tu bî malê biçînî jî vê axa wê goreyê rehê wê bê dizanî. Tişta tu biçîn rehê wê axê digire. Axa te nexweş bit, nexweşî çêdibin. Ji bilî nexweşiyê tu avdaniya xwe mesela goreyê çiçek û gula yê te çi biçînî vê te mesela goreyê wê avdaniya xwe ji zemanê xwe de bikî. Gibreyê bidiyê. Hewalandirmayê rahî tu biçêkî. Belê. Yani divê em hey ji van hemiya hebin li gor wê na em wê kulîlkê mezin bikin yan jî carna em fêkî çê dikin li balkonê xwe ne wisa divê axa wê jî gubreya wê jî tava wê jî agahiya me hebe. Ê em li malê bi qasî wê tabî agahiya me nîne divê em hey jî çi hebin em ê behsa wê jî bikin bi taybetî jî ne me yî malê mesela dema li mutfaqa xwe wan tişta jî bikar tînin ya ew hewaya wê ew tava wê çiqas girîng em ê behsa wê bikin ne wisa? Bela. Belê. Ê peki mamoste em destpêkê ez dixwazim bipirsim li malê dema nava hindurû de ne li balkonê kîjan kulîlk kîjan giya baş e em mezin bikin? Ya mesela tu bêjî. Bu bêhnê hene yên yê bêhnê yê xwarinê hene mesela bacan in em bêjî bacan sorg em bêjîn em bêjî bîber filfil em bêjî tu dikarî verî mesela mal de biçînî. Hekî tu va çînî jî mesela eger mesela bacan bin bacan hiç germê gelê nakin. Dero lê vê gelê negerm bin. Mesela bîber tu biçînî bîbera ve mesela tu gelek zî zî av nedî. Gelê zî bîbera av bidî rehê we dixetimin toza noçê bin. Em dijî nexweşiya konserê lê di, nexweşiya mantarê lê di hişk dibin. Mesela bacan sor û kegî tu çînî em dijî domates. Bacan sor û kegî tu çînî axayê nexweş bid. Bejnê gelek tişta gelê bejnê bide vê tu gîbreyê jî gelek bidê. Vê baxwe me bişkê zehmettir ye bacan sor gaş bîbera. Mesela genelde jin pitir bîbera li balxûne çînî çünkü bacan sor bejnê din tu nêgo xwayê bikê. Rast e. Bu rehetiyê bîbera û çêtir in. Bîber in, xiyar in mesela. Yanî li malê em dikarin vana. Tabii tabii li malê çêdibin saxsiyê de ew hemî jî çêdibin yani. Bi taybetî piştî pandemiyê ev kete jiyana me de ne wisa mamoste êdî dibêjin ya ew ziraeta li malê kete nav jiyana modern de ket nav jiyana bajarên mezin. Ji xwe em bêjin li aliyê herêmê li gunda her kes li hewşa xwe diçênê. Lê li aliyê bajarên mezin li balkonan dema em lê dinêrin êdî li balkonê her kesî em bêjin rihane, nene, bexdûnise weke got bîberê ev heme hene. Ema em li gorî çi dikin? Carna em heval di navbera xwe de em dibêjin ya me hişk bû yan ya me çê bû. Em kîjan şaşiya dikin? Em ê behsa van bikin. Di jiyana modern de ev ne zehmet e mamoste deman vê bikin? Tabii ew ew hemî jî şûlekî bişkê rastî zehmet e. Mesela te egî çînî avdaniya te mesela xelet bit hişk dibin. Germatiya te xelet bi hişk dibin. Çimkî mesela bîber diyelim hişk gelê germî nake. Te danî derî welê gerî germ. Tov lê bide tê hişk bit. Te mesela ovdaniya xwe bemçilo çek yanî em dijîn yapraqtan solama hegî çêt bit kêrinoye mesela. Vê te ova xwe her zeman berdî binê axê welê ovdaniyê bikî. Kêrinoye mesela pê fisfisê te bavêjî laşê bemçilo. Em jî dibêjin pel avê dixwazin hema em fisfis dikin. Em dibê gunah ne. Pel hegî avê dixwazin te bêjî pelî nexweşî çêdibe. Mesela germ lê dit Ew ov dimînî ser pelo hêdî pel toda naşixulin. Em dijî kirecê digire. Mesela ovê em dînê vê ovo te bidê ji gelê ne kireçlî bi. Ji ji ku mesela rahî dev em dijî qilcal kökün rahîn bîbero hene bocano hene hegî te ovo kireçlî diyê ew damarên wê ew rahê wê sekinin naşixulin. Kirecê digire vê cê de tifekî mesela bîbera bocana xiyara hişkê dibin. Pirsgirêkek yo mezin ew mesela avdanî gelê önemli. Yani divê em pelê wê av nedin. Pelê te çi av nadê. Divê em kokê wê em bêjin av bidin. Mamoste li gor we mesela feydeya mezinkirina giyayekî em bêjin fêkiyekî her çi bê êdî li ser însana feydeya wê heye gelo yani li malê dema em tiştekî re mijûl dibin ew me kêfa me xweş dike me rehet dike çandinî jî yek ji wan e ne wisa mamoste? Ê tabii tabii mesela keyfo jiyanê zaten hişinatî ye mesela gula gul çiçek in. Mesela çiçekên te mala çînî hişinatî te mala çînî hem feyde ve hem piçkê hem zararê we jî hene. Mesela mezelek piçkê welê tang bik kiçik bit te hişinatî gelê te de biçînî oksijenê gelê stînin. Evên ha hişinatî dar taam şevêt divin. Hegî şevê mesela mezelê te de diyelim gelê dar taam hebin hişinatî hebin ew oksijenan dibêjin mezelê ew xwe xwe jê dikêşine. Ji ber hindê mirov pê aciz dibe. Lê mesela erdek mezin bit derek firah bit tu bi xwe bi tê de biçînî jiyana we he tabii feydeya we he. Rengê we feyde ye, bêhna we feyde ye, malzemeyên tê de feyde ne. Mesela zeytînê tu dikarî li mal de çêkî feyde zeytînê he. Rast e yanî fêda wan dema însan bi karekî re mijûl dibe ji xwe fêdeya wê heye. Ê şînkayî ji xwe derûniya me jî baş dike. Em pê mijûl dibin. Fekirina wê jî feyde ye. Ji xwe dibêjin ya destê yekî bigihê axê ew dibe şîfa ji me re. Em piçek jî bi axê re mijûl dibin dibine şîfa. Ê em mamoste mesela li malê bêtir kîjan fêkiya yan jî kulîlka çîçekan em tercîh bikin ê ku di nava malê de em mezin bikin. Ya gureyê malê de mesela ew piçkê ji gureyê fekirina te tu zanî mesela te çi divê ez biçînim. Te divê yo fêkî bit, te divê mesela gul û gulçîçek bit, rengê toze bit ew gureyê tercîha însanî ye mesela. Bu malê de dibêje fêkî çînime tu dikarî bîbera biçînî, xiyara biçînî, bacana biçînî. Dibêjî mesela ez ê Min divê tozebînek bikevit mala min de, mezela min de, orkîde tu dikarî biçînî. Lê vêca mesela orkîde jî miletê me gelê diçînin. Özellikle jin gelê hiç orkîde Orkîde jî zû hişk dibe mamoste kulîlk dayîna wê pir zehmet e ne wisa? Kulîk dayîna orkîdeyê gele zehmet e. Orkîdeyê jek xeletbîna enya û ewêdî avdaniyê û erdê tu naguhorî. Axoyê tu gelê zî naguhorî. Lê orkîde axoyê nerm bit, xelûle bit yanî. Axa hazir tê firotin mesela em lê dinêrin ya wek ne tam wek axê jî. Ê min ya min hebû min ew jî guherand dîsa hişk bû min kir û nekir çênebû mamosta. Ya orkîde hiş axo gelê te tevlihev nakit. Tu orkîdê bînî binê wê vê avê bikêşit. Ha ji bînê xwe ve divê biçin. Binê av ser nesekinit, axo wê talaş tê de hebin, em dijî kokopît, em dijî perlît, em dijî torf. Ev ên çeşîdên axê ne, ev tevlihev bin heta bikare jiyan bike, bişuxile. Çimkî çîçekê direng divebine, hegî divebin jî nazik e. Axa orkîdê mesela axoyê nexwe jî pêşî digirin. Pêşî digirin Ew din bela mirovê. Ew jî nexweşiya wê ye ne wisa? Em mesela egê pêşî bigirin mesela dorek mol de pêşî bigirin em dibêjin mesela ev talaşên dorî falan em donî ser em wû pêşiya welê tedbîra jê stînin. Carna di sosyal medyayê de ez bêjim medyaya civakî de wisa qelemê qelemtiraş dikin dideynin ber çîçeka demek ew talaş ji wir tê ne wisa? Ew talaş ji bo pêşî zêde nebin. Ji bo pêşî zêde nebin. Yanî bêtir wek we got kulîlkên wisa hem rengê wan xweş hem ku zû hişk nebin. Em wana li malê tercîh bikin baştir e ne wisa wisa Tabii tabii. Mesela tu bêjî ez ê mesela dora xwe li malê ya da hişînatigê li malê çînime. Tu dikorî mostî mesela mastî mastî de dibêjin yoğurt tê de bakterî hene tu dikorî bikî nêv avê de berdî binê û hijê dikin. Hej mast e. Tabii mastê bikene favê de di kevçike sê kevçike perdoxeke avê de heyvê halgê mesela berde binê o rehê wa dişixulînin. Ji bo hemû kulîlkan ev Bo hemû ke kulîlk ger. E tamam ji wir pê de em wisa bikin. E hinek çayê dikine ber mamoste çayê çawa ye? Yo ça çi feyde ye? Yan jî dema wê dema em çayê vedixwin dem dimîne dikine ber kulîlkan. Yo çaya rastî mesela Ew ji A E vîtamînî tê de hene tu zanî? Ew vîtamîn ji kêr rehî têne rastî lê tu bêjî mesela lê gelek gelek feydelî ye çi welê ew diyê jî nîne rastî. Lê feyde hinek heye yanî û çi heye. Yani em bêjin ne pir zirara wê heye ne pir feyde heye. Tu bikê jî dibê nekê jî dibê ne wisa. Em wisa bêjin lê mast we got pir baş e. Tabii aliyê ê ku li gunda bêtir belkî Mastê wan ê malê bê hîn bêtir baş e ne wisa? Ê aliyê bajarê mezin tabii mastê marketê em distînin. Yê yê marketê baxterî gelê nêv de nîne. Biskê hêvê nêvê gureyê dî ne eynî ye. Feydeyê malê te bikî. Yanî ji me însanan re baş nîne ji kulîlkan re jî baş nîne. Tabii tabii. Ne wisa mamoste em wisa bêjin. Ê belê mamoste. Li malê mesela dema me biryar da tamam êdî me biryara xwe da em ê kulîlkekê yan jî fêkî bacanê sor mesela we behs kiriya em ê biçînin. Pêşî divê em hêjî çi bin? Cihê wê, tava wê, ava wê yan jî em ji şitil deynin an jî bizrik deynin em bi çi awayî dest pê kin? Yew mesela tê şitil gê kirê mesela. Diyelim şitilê bacanê, şitilê çi ti çi diye. Hegî tu bikirî te ewlî fekî vê nexweşiya wî şitilî nebit. Tu tifekî bemçilê wê, tu tifekî rihê wê, tu tifekî şeklê wê, nexweşî lê vê nexweyê. Hegî tu şitilî bikirî. Tu hegî şitilî dikirî tu tînî tu ji bo nexweşiya kansêran bêjî nexweşiya biçika lê pê hişk bibin neçêbit tê li îlaca mantarê dî rehê wê. Paşê tu axwe xwe marêz hazir kî gurê wî şitilî tu çi şitil çandin bacan bid bacan hiç çi dikî axwe biçikî nerm. Tê gurê wê mesela çînî lê dî paşê ovik hindik diyê. Bacan hiş avo gelik nakin. Hala ewlî de em bijî can sûyanê dibêje avo rih. Tê halgê diyê sekînî heta rehî didin. Tu gelê zê av bidî tişt xwe li rehî nadin. Kök salmıyor. Ha, ji ber ku ava zêde em didinê dirizê gelo? Hem dirizê hem ava zêde te zîgo bidî reh zîga avê dibînin ya. Hêdî rehê xwe nadin. Xwe navêjin axê. Xwe geş nakin. Xwe bi axê ve nagirin em bêjin ne wisa? Mesela xiyara, bîbera, tiştên dî jik mesela hindik hindik hiş avê dikine. Bacan sûrik mesela em bêjin domates hegî te avê dî ava ewlî hindik tê diyê heta li xwe diş nîgo tê avgê diyê. Zîga av bidî tê kesî nexweşî girtiye. Em bêjin dema ku me şitlek çand heta ew kokê xwe bigirê Te av nod. Em av wê zêde nedîn. Heta rengê xwe tarî dike, gewre dibe, te dibêjî fekê tam yê hatê avê, çingû hegî xwe tarî kir, çi tişt bi hegî em têne bî em digerîn mesela, em dibêjî ku em firav vexwîne, eynî hîşînotî ji welê ne, şitil ji welê ne, reh ji welê ne, avê digerên, tovê digerên, germê digerên. Tam hegî hatin germê avê xwe bilave dikin. Xwe hegî bilov kir to vê bidî piçir xwe dine. Tostir çê dibe. Teqrîben ev çend roja dewam dike mamoste heta ku wan rihê xwe kokê xwe em bêjin. Yo nêzîkî 22 roja alê xwe. Em 22 roja qet avê nedin? No 22 roja de xwe timam dikin. Yanî te ovo ewlî doyê gurê germatiya wê dere. Dero te lê çandî hûnik bit tu zê ov nodî mesela lê germ bit rojo siyê çorê tê dîsa hine ov Ne gelek hindik hindik em Gurê mesela dero te çandiye. Hûn gotiye wê germatiye. Ê axa em bêjin axa wê em çawa hilbijêrin? Mesela em diçin ji marketê distînin. Belkî temam însanê li herêmê herin ji nav erda bi xwe bînin. Lê ême em diçin ji marketê distînin. Em axa ke çawa hilbijêrin? Ya ma axa tu bistînî tê gurê tişta te çandî te distînî mesela. Mesela me bêhna dî behsa orkîdeyê kir. Orkîde hiç talaşî dike. Darên talaş ne axa welê mesela hûr ya hewayê bistîne. Tu gorê wê stînî, tu orkîdê biçînî. Tu bacana bistînî, vê rahê bacana nêv de geş bibin. Tu axwe welê stînî, nerm, em perlît, em bî torf tev li hev kî welê diçînî. Kî hewayê bistînit, rahên me nemînit axê re. Xwe bilov bike. Yanî li gor tişta ku em ê biçin em ê çawa zanibin mesela divê em herin ji cem kesekî bipirsin. Îro li malê însanek dixwaze em bêjin bîbera biçîne, xiyara biçîne yan çîleka diçînin gelek kes. Tûfrengiyan li gor çi em bistîn û em herin ji kê bipirsin mesela em serî li ku derê bidin? Ya mesela yê vê îşî dike endazyar hene. Marketên û hene mesela. Pisyara xwe şop bikin çêtir e. Mesela tu çîlegê biçînî çîlek yê rehî jî hene yê tovî jî hene mesela. Çîlegên tu biçînî tu bêjî çîlek sê sal in. Çîlek ne yek sal ye. Tu çîlegê biçînî sê sal jî fêkî didin. Lê ne wer mesela sala ewlî fêkî didin. Ödekê tu çîlegê biçînî vê çîleka rehe be. Tu tovê biçînî çîlek zî fekê notib. Dibêjin firîg û çîlek özellikle rehewe çê bo çînîne. Çîlek te egî çon demê çîlekê de tu kesinlikle me got ovdaniya xwe pela te nagî. Nexweşî tê germe çîlek jî hassas e nazik e yanî. Rast e çîlek jî nazik in wele. Yani divê teqez em avê li pelê wê nekin. Tabii. Nê baş e mamoste. Em stranekê guhdarî bikin Bedriye xanim. Kilamekê em guhdarî bikin em bêjin. Ê ka kilameke ji dengê te yê wisa xweş em guhdarî bikin bila bernameya me rengîntir bibe. Ez niha welatê min li Sêvazê ye. Ez li Sêvazê me. Kilamê wê derê bibê min re. Dengbêj daha doğrusu. Lawik dilê xwe ketiye qîzikê. Qîzik naden nadane lawikê, lawik jî vê kilama gotiye. Yek evîndariyê ye yanî ne gaştine hev. Çitan dibêm nizam. Ê Xwedê her kesî bigênê hev em bêjin. Xwedê kesî ji kesî dûr neke evîndarî evîndarî zehmet e em bêjin. Kam guhdarî kin çîroka wê xweş bû îşallah strana wê jî hîn xweştir e. Dengbêj e. Tê ser çava kere. Kanê çitan dibêm. Min mîkrofona xwe bîr kir. Rast e di weşana zindî de carna wisa dibe normal e. Hember şaqan da dadiketim Xewa min dihat radiketim Hember şaqan da dadiketim Xewa min dihat radiketim Gotin ki zêre te jî dane Dîn dibim bu çewga zan diketim. Zor narine, zor şirine oy oy. Min got zor narine, zor şirine Zor jî melama dilê min e Zor jî gula. Namine. Zöre diçinî zeviya deştê Lê lê ez bi qurban bim pora piştê Zöre diçinî zeviya deştê Lê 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 ez bi qurban bim pora piştê Zorê girtinê ez digirtim Lê kopeka dapîrê xeday teniştê Zor narîne zor şîrîne oy oy Min got zor narîne zor şîrîne zor jî melama dilê min e zor jî gula baxa min e zor jî gula baxa min e oy oy. Hember şaqanda şam û merxe Lê dinya dedigîn çerx bi çerxe Hember şaqanda çam û merxe Dinya dedigîn çerx bi çerxe. Dilega min jî Muhammed Alî ew e ku caran zorê bêşingê me de berxe. Zor narîne zor şîrîne oy oy oy. Min got zor narîne zor şîrîne zor jî melama dilê min e zor jî gula baxa min e zor melama dilê min e oy oy. Saet xweş dengê te her li dinê bê. Wala çîroka wê ji xwe xemgîn bû û ew bi xwe jî xemgîn bû. Çawa negihaştiye de dapîrê dibêje ya dibê dapîra wî qey nedayîne wisa di stranê de wisa got kopeka dapîrê demek dapîr ew qas zalim derketiye gelo. Demek zalim biye. Zalim biye qey. Ne zöre neday. Nedaye hezkiriyê wê. Evet. Va kılama aslında pır dirêj e yani. Nasıl Tabii bir dengbêjî dema Kıtaları bêje. çok uzun. Hmm. Ki em bêjin Pir e yani. çarbendê wê Min gerekin. Sê kıta gotin ama daha pir dirêj e yani. E, Lav gotiye. Derdê xwe derdê xwe gotiye ne wisa e. Evet, derdê xwe giran biye. Derdê ê derdê evînê her tim giran e em wisa bêjin. Xwedê derdê evînê nedê tu kesî. Evîndarî zehmet e. Ez carna wisa dibêjim ji min dibêjin tu evîndar bûye xêr e derdê te jî heye. Ez dibêjim na êdî ez fêm dikim min çawa bikim. Ê Xwedê her kesî bigênê hezkiriyê wan em çi bêjin. Hezkirî ne tenê wek evîndarî em bifikirin. Mesela carna hin kes ji welatê xwe dûr in, hin ji dê û bavê xwe dûr in, hin ji nas û xizmên xwe dûr in. Wisa ev jî hezkirineke li gor min. Ji ber vê jî Xwedê her kesî bigênê hezkiriyê wan em wisa bêjin. Kê ku hev du hez kiriye xwedê wan bigêjînî. Bigênê hev du. Bila ê mezin jî malbat jî tabî li gor usûlê em bêjin. Wisa Heke li gor hevdu bin zêde nekevine navbera wa de. Nika. Va pir bere da gotine va kilama. Yê nika nedan bîle hev di re direvin terin. Rast e êdî derfet zêde bûne nana bila nerevine wisa bêje. Nerevin bence de. Derfet zêde bûne telefon zêde bûne berê wisa nebû ê heta hevdû didîtin li ser em bêjin Cê avê ku av distandin çeşme dibêjin ya li ber avê li çi zanim li stranekê li cem ser kaniyê kanî ser kaniyê li ser seyranekê em bêjin heya di ber derî ve biçê ê tabî ji ber wê jî çîrokê wan û stranê wan dengbêjiyê wan jî xweştir û girantir Pir rind dike ê tabî ê niha evîna evîna niha jî zêde baş nemaye em çawa bikin Xwedê wan bigihêne hevdu em bêjin. Amîn. Em jî behsa evîna kulîlkan dikin ji xwe. Kulîlk jî evîn in ne wisa? Tabii, ne jî evîn. Em jî kulîlkan jî hez dikin. Zaten her kes dibêje li mala xwe yan bila mesela pisîk, ajalek yan fêkiyek yan em bêjin giyayek, kulîlkek hebe hinek jî hezkirina xwe bidin wan. Hezkirin ji her kesî re hewce ye. Mesela dibêjin bi kulîlkê xwe re biaxivin. Rast e ne wisa? Kulîlka re mirov diaxive zaten egî mirov çîne çimkû ew ji çawa jiyana me heye jiyana kulîlka jî heye jiyana dartaamê jî heye hişinatê jî heye psîkolojiyê wê jî heye çawa em dikevî stresê de eynî ew jî dikevin stresê de ew Mirov tedavî jê dikin, em jî o tedavî dikin. Yani em bi wan re çiqas xweş biaxivin, li wan baş binêrin, ew ê jî baş li me binêrin, ne wisa? Em dikarin wisa bêjin? Rast e, wele rast e. Çimkû tu çi li wo bikî ew jî eynî li wê li te dikine. Ê rast e. Yanî mala dibêjin ya mala te yan jî tiştên ku tu wan baş dikê neynika te, eynika te ye. Heqeten ajaleke ku em lê binêrin pisîkek li mala me bên pê kêfxweş dibin yan jî em kulîlkekî mezin em dibêjin ev min mezin kir, min lê nêrî. Ew baş dibe, însana derûniyê ve jî baş dike. Ê mamoste ez dixwazim hinek em behsa ziraeta bê ax bikin. Êdî pir populer bûye. Li malê gelo em dikarin bikar bînin yan na? Em wêna jî ji we bipirsin bijîn ya topraksiz terim. Mesela kulîlkê xwe yan jî wek we got bacan, xiyar, êdî bîber ka em bixwazin çi mezin bikin. Li malê derfeteke wisa heye an tenê li serayan ev yek pêk tê? Ya derfeta bê ax zaten jiyan bê ax naşebit. Mesela Topraksız tarım me dibêje bêax ne bêaxî ye aslında. Axa hazir çandinê wê de dikene. Ha dîsa ax heye yani. Ha dîsa ax heye. Mesela avdaniya wê, gibrê wê, pê mekîna, pê xortûma dinê. Çandiniya axê mesela jiyanê erdê ye. Eva he mesela tu dikarî hemî dera çandiniya wê bikî. Ha dîsa ax heye ama cihê wê dibe ku cuda bê. Cihê cuda mesela tu dikarî li hewa de çêkî, li saxsiya de çêkî, li balxonê de çêkî. Evên he axên wê hazir hene, mekînê wê hazir hene, eynî şitlê xwe dîsa lê didine, hişinatê xwe lê didine, dîsa tu avdaniya wê dikî, dîsa tu gibrê wê didî. Sadece ne Ne li erdê bi xwe ye. Yanî îro em dikarin wek ev saksiyek bê em bikin vira xawê. Di ci vir çêdibe tabî binê wê erd nîne ne wisa. Ê wê demê em dikarin li malê çê bikin. Li malê Yani malê bikar bînin. Bêjin vayên hede bêje özellikle li Avrupa yatay mîmarî dibêjin. Dikey mîmarî ser balkon ser serbana pir vê îşî dikine. Rast e canan. Xwe xindige, nîfûs gelge. Tu mecbûrî alternatîfa çandiniyê tu bibînî. Rast e çandinî jiyana me wê berdewam bike. Xwedê neke çandinî biçê ji xwe êdî dibêjin ya bizir jî guherîne ata tohumu vegerin ser wana. Yanî ew jî gelek giring in. Wisa êdî divê em bala xwe bêhtir bidin ser çandiniyê. Tabî mesela çandin tovê mesela bê tovê kevnar ne wel tovê nihu mesela nazik bî, saxlem bî. Verîm wê kêm bî ema te çend sal te dizanî tu bişixulîn. Lê tovê mesela nihu ya em dibêjin hîbrît in ev ev bîr em dibêjîne. Verîm o zêde tu çînî, zêde pê vetêne lê salê dî tu nikî wê tovê biçînî. Ji ber çi? Yani ciya wê bo wê tê guhurtin hêdî verîm wê kêm dibe. Ji ber ku verîm tê de namîne tabii. Verîm tê de namîne dîsa dikerî maliyetek zêde jî mesela hem bû bû me hem bû hemî kesê ev zaten tov maliyetli ye. Hemîş Ewropa de genelde. Gelek em xwe xwe vî tovê xwe yê kevnor lê bipirsînî bi xwe kum jî bikîne yani. Ê mesela mamosta we got ya vêrima wê dikevê. Yanî sedema wê ava wê ye, gubreya wê ye. Em wan bizirên berê wan tovên berê dema em diçinin dîse ew tov dernakeve em bêjin. Ew tovê berê dernakeve dîse. Tovê berê yê nû dernakeve. Tovê berê özellikle wê guhurtîne. Mesela çi ye? Bu germotiyê saxlame ew özellikle geno germotiyê mesela jê derexistîne. Germotiya verêmê jê derexistîne. Tu biçînî jî wel evlî lê nayê yani. Dema tu biçînî em bêjin tiştek wisa pêk nayê. Pêk nayê. Ve let endî sal bikirin. Divê îlan bikirin wê demê em hey jî tovê xwe bizirê xwe. Tabii perê me jî çit. Pere jî diçin, te'be jî. Yek jî ji pêşerojê re, ji nifşê pêşiya me re namînin. Ne wisa mamoste ew tiştên bi qelîte, ew tiştên bi vêrîm êdî xelas dibin. Nîne mesela hinin nasê me hene mesela ve 40 sala bacanraş ki tovê eynî çîne. Maşallah. 40 sala eynî tovê çîne. Li herêmê li herêmê dewam dike yanî em dikarin wisa Herêma dewam dike qelîteyê eynî ye. Dibêjin mesela bacanên gund e, bacan bacanraşkê gund e. Welê dibêjin welê navê derketiye. Erê erê êdî li bajarê mezin jî dibêjin tiştê gunda em ê bikirin. Bi rastî êdî wek berê wek te got ji xeynî ê gunda tam jî di fêkiya de nemaye ne bacana ne xiyara ne fêkiyan. Yanî tu çîlekek dikirê berê bêhna çîlekek bi her mihelê diket. Niha qet bêhn jê tune ye, tam jê tune ye. Ev ji ber çi ye? Ev mesela nîfûs zêde bî. Mesela çîleke bajana ew têno nîfûsê nakin. Evên çandinê dikin çi dikin? Hormona din wa. Zîga çê bit. Mesela zivistanê normalde me çi kesê bacan nadixwarin. Rast e. Bacan yekê yê hovînê ne mesela. Ê zivistanê îhtiyacê bacana he serayê de çînîne vê zî çê bit. Hormona dinê, îlaca dinê, evên heje hemî nexweşiyê çê dikine mesela. Îlac mîne ser bacana, tu bacana dixwî, pê kanser çê dibe, ew îlac etkivêt çi zarok çi me ev bi nexweşî jî bû me hemî hûlê zemana. Yani heta ji me were mecbûr êdî di jiyana me de em em distînin yani em nikarin bêjin em ê xwe jê pak bikin em nastînin. Lê em baş bişon ne wisa hûn tiştekî hûn tavsiye bikin. Te dî berê di pandemiyê de me diçû bi deterjana dişişt. Tiştê xwe hûn çi tavsiye dikin ji bo ku ew tiştên zîrayî jê xelas bibin? Yo mesela diyelim nexweşiya pêşo heye mesela te tişt çon xiyar em bijî gezoyê girtîne yani em bijî yapraq bîtî ev tedaviya ya kimyasal jî heye ya organik jî heye ya biyolojîk jî heye ya li malê te bikorî ew jî heye mesela ya li malê te bikorî çi ye pêşên malê ne min tişta çandî bacanên pêşigên girtîn Bacanê min hişk bin, xiyarê min gezûyê girtin. Tu tiştek welê hebe tu dikarî mesela ava birincê, ava birincê te egît kelînî, avê te hêlî mesela. Piçe em dijî Hindistan cevîzî yaxê te hingekî nêv de. An hine qerebîber tekî nêv de. Te her sê roja Piçkî avê jî laşê pelên tiştê te çand. Û an şitlan. Ew jî mesela nexweşiya wê jî nîne, zarara wê jî nîne. Tu dikarî bixwî jî mesela. Ev jî yöntemekî ya wê ye. Ev jî xwezayî ye, yöntemeke xwezayî ye. Mesela me got ya ya bêax, topraksız tarım. Carna te dî pîvazê me, sîrê me her tim li malê şîn dibe. Nizanim ew çima tê, em ê wê jî ji we bipirsin. Dikin nav avê, qedehek av. Ew mezin dibe, şîn dibin. Carna heval heneka dikin dibêjin a me topraksız tarım kiriye. Ev na nayê wê manê ne wisa mamoste? Ev manê mutlaqa tişta te biçînî vê tişta nef oxê de te bidiyê. Ox nebit te çi yekî vê te pê damlame bidî. Ox nê vê te ji derve bidî. Yani mutlaqa jiyana tiştê te biçînî bê av naçe bit. Bê av tabii çena. Çünkü oxê de çi heye? Gibre heye. Oxê de çi heye? Vîtamîn E hene. Vê te vayên heye ji derve bidî. E tabii divê wana destek bikin. E çima mamoste mesela sîr û pîvaz bi taybetî li malê ji ber ku em li ser malê daxivin ya bêtir dixwazim behsa wan tişta bikim. Çima zîl didin? Çima ew qasî şîn dibin? Ax nîne av tune li balkonê tavik li wan dixe wela em dilê dinêrin ku wî şîn bûne. Cana ez wan jê dikim dikim nav salatê de. Özellikle pîvaz û sîrê biçike ne gureyên dîne. Rehê û gelê naçin. Hiş gelek mesela doro hişinatê tu biçînî. Rehê wê gelê neçit. Hindik jî of hebit. Erd hing jî ge o hindi jî hebî jiyanê dike. Çêdibit. Pîvoz e mesela va. Mexdanûz e mesela va. Roqo ye va. Tu saksiyê de biçîn rehê gelê naçiyo. Zîgo hişînê dibe. Ovê hindikî dixwazin. Ji ber hindê ye. Ji ber wê pîvazê me û sîrê me em bijin şîn dibin. Ji ber wê em hindikî distînin, em nêwirin gelek jî bistînin, têra xwarinekê distînin çunkî şîn dibin. Xebînetê ax jî tune em biçînin. Wisa dimînin em bêjin. Yanî em wal cihekî hînkayî deynin. Em çawa bikin? Pîvaz sîr hişk ew jî hişk gelê germî nakin dere mesela gelê tav neditê normal mesela 25 30 derece 35 derece çi tişte em biçînî mesela em bijî Tiştên molê te biçînî genelde 25 sih derece vê germatiyoyê hebe. Zêde nebûre. Ew demê em nedeynin balkonê em bêjin. No, ker noy. Direkt tov bidite ker noy. Çingu hegî germatî zêde dibe kulîlik naçebin. Kulîlik em bêjin jin û mêrê we jî hene. Nobin fêkî yani. Were hin. Nêrê wa û mêrê wa. Nêrê wa hen. Mêyê wa hene rast e. Ji xwe di bîbera de dibêjin mamoste ê ku çar nikil bin ez wisa bêjim. Tî jin e. Û ê ku sê heb hene. Yek nêr e yek mê ye. Wisa tê gotin rast e gelo? Yo ew tişt jî ne rast e de yanî ew piştî de tecrübe yê pê ve mijî lê dibe yanî tişt welê nîne yanî. Ha li ser medyayê civakî pir berbelav e dibêjin a bîbera de mam lê dinêrin nêrê wê û mêyê wê hene ji ber wê min pirs kir. Ê baş e mamoste li malê Pêk em behsa gunda bikin. Me behsa balkonê kir ya li gunda dema ku em şitla deynin yan li gunda ez dibêjim lê ne tenê li gunda li cihê ku çandinî tê kirin em wisa bêjin yanî dema em şitla diçênin lê ne ji bo ziraetê yanî tenê ji bo mala xwe bacana, xiyara em bêjin dolmika, fasûliya bi taybetî. Fasûlî wek we got pêşî digirin mesela. Ew fasûlî divê ji bo ku baştir çêbê em çawa bikin? Ya fasûle tu bêjî baş çêbit fasûle xiyara tu vêgre çînê. Fasûle rehê wa de em dibêjin bakterîk e. Rîzobiyom bakterîsî em dibêjin. Ev rîzobiyom bakterîsî özekî em dibêjin baklagîl e. Ev ê nûk in, nîsk in, fasûle ne. Ev rehê wa de rîzobiyom bakterîsî he gibrê azot yê hewa de têxin axê. Hegî tu bêjî mesela ez ê bi xwe xiyara çînim nêv de tu dikarî fasûle biçînî. Fasûle xiyar hişek dû dikin. Ji ber ku çi? Fasûle ew rîzobiyom bakterîsiyên rehî çêdibin enerjiya xwe wî gibrê didin xiyaro jî xiyaro jî rengê xwe xweş e. Fasûle jî bi xiyaro wê enerjiyê stîne ew jî rengê xwe toztir çêdibe. Em li cem hev Dev cem hev hîn biçînî fasûle xiyaro çêtir her du jî baştir çêdibin toztir çêdibin. Fasûle bejnê din tu zanî. Çeşîdê we heye tabii yê fasûle mesela yê bejnê nedin heye yê bejnê bidin heye yê dirêj bibin heye. Tu kî gê biçînê gorê vê tu çêkî. Mesela yê bejnê bin vê tu darga li ber bidî. Tu bilind bikî heta fasûle bibe bin. On mantara digere zere bi hişkê bi rizin. Zû dirizin rast e zû xwe radibin dema yanî car caran mesela ez diçim nav zêviya lê dinêrim hin fasole pir zû zer dibin. Ew sedema wê ew e yanî? Ew sedema wê ji çi ye? On avdaniya te tiçik tê de on jî mantarekê tê. Fasole gelê zî mantar jî digere. Pelê û zer dibin hegî tam zer bibin hişk nebibin jî em bijî gibrê azot. Vê tu yî bidiyê. Axa xwe çapa bikî û gibrê bidê tu ser xwe vê yanî. Mesela we behsa gibrê kir ya mamoste hûn bêtir gibrê çawa hûn tavsiye dikin ji bo kesên ku cotkariyê dike yanî tişta em zanin te dî dibe gibre baş nîne. Em jî dema bistînin baş bişon dibêjin wexta we xwarin çêkir hey jê hebin. Lê gibreyekî çawa bi em bêjin tenduristiyê yekî çawa em tavsiye bikin? Xwedê egî bo tenduristiyê be te bêjî mesela ev em dibêjin kîmyasal gibre evên cutiyar gelê dişixulîn ew gelê giran bîne. Çimkî hemî îthal in tên dolarî vedikirine bo cutiyara jî gelê zehmet e. Ev çend sal ke vêca milet elimiye gibrê heywanî. Zibil bi kar tînin. Zibil dibêjin yê pazê yê çêlegê evên he têlên salgê du sala heta dişawitit. Ji ber çi zibilê mesela nû tu nadî binê dara binê tişta zibilî de heywan giyayê dixwine. Tovê giyayê dinêvde. Egî zibilê nû bi tu bidiyê ew tişta te çandî ji cê de ew tov hişîne tu nehêle tişta te çandî çêbin. Ji ber wê ê nû nade. Yê nû ji ber hindê nade. Nivê te yê nû bihêlî salgê du sala germatî lê bide ev tov xirab bibin te de paşê de biçîne. Ji ber wê em bêjin heta ji destê me were ê berê ê kevin em bidin baştir. Belê mesela tu çîmî biçînî. Tu çîmî de zibilê nû bidê te fekê hê çîmê te neçêbî hemî bi tovê xerdelê mesela. Rast e nefel di nav de çêdibe. Nefel çêdibe. Tu fekê tu bêjî min çîm çand nefel çêbî. Min çîm çand xerdel çêbî. Ew ji ber hindê mesela. Di nav carna di nav genima de kulîlkê zer û pembe ew ê biçe piçûçik navê wa belkî hûn bêtir zanin. Tabî wê demê em zarok bûn kêfa me dihat me digot a em ê çin kulîlka berhev bikin şoqil pir çêdibînim. Şoqil e rast e şoqil. Şoqil jî tiştek xweş e her kes nizane şoqil. Şoqil tê xwarinê jî. Wele ez jê pir hez dikim mamoste. Dema em dibêjin şoqil her kes dibê şoqil çi ye ya. Şoqla mara, şoqla normal em Ew bêjin. şoqojik dikeve famîlya fasulye de. Yanî ez barim çeşîtekî bezelye ye gelo ne wisa Aynî mamoste? bezelye tarzı yebanî bezelye. Tema wê ji wek wê ye yanî dema em lê dinêrin. Ji ber wê divê em li gubre jî baldar bin yanî ku tiştê me çandê ev tişt temam em behs dikin xweş in lê wana jî xera dikin ne wisa Tabii mamoste? xera dikin mesela gîbre kîmyasal ji şer de ji ber ji ber çûn çûn nîfûsa me ji gel gew verîm jî bû me lazim e. Têra me nake. Mecbûrî em wê jî şixulînî. Lê hindî ji me be mesela gel mal de çandinê bikî gundî çandinê bikî heywancilaq gundî hebit em dê zibil vî bişixulînî çêtir e. Rast e. Hem sal bû salixê baş e hem agirî jî nexweşî pê naçêbin. Baş e mamoste çend pirs hatine ez li wan dinêrim ez hinekî jî ez ê bi peyama berdewam bikim hevalino. Aras Bek ji Almanyayê ji min re peyam şandiye gotiye roj baş sibaha bi xêr ya te jî bi xêr û silamet serçava. Ji silav ji were şandine dibêje dengê wê gelek xweş e. Mala we ava em bêjin îşallah hûn ji bernameyê sûd bigirin kêfê bigirin. Mamoste ji te re jî silav şandine. Serçava Mehmet Tuncel ji min re silav şandine. Keko piyê te çawa bû te lingê xwe şikandibû derbasî bê hefta dî jî te ji me re nivîsandibû. Hem ji Ozana me re dengbêja me re stranbêja me re gelek silav şandine. Mecît Akbal gotiye mêvanê min e silav ji me re şandine ser seraser çava. Mamoste ji we re jî gotiye ez dixwazim tiştek bipirsim di çandiniyê de li ji Rihayê dinivîsê hewa vir pir pir germ e gotiye ji ber wê jî em çi diçênin gelekî avê dixwazê hûn çi tavsiye dikin gotiye. Em karin li serê hinekî behs bikin. Ya temaşevanê me enizo çandiye lê pir germê hicê nakin. Em tiştan bê fêkî sebze gelê hic germê nakin. Egî dera lê çandin gelê germe hebit sê roja halgî te av dit. Bikarit bila fîlê em bijî yê ewrî çêkit. Fîlekê dane ser an pê tişkê wê germatiyê jê qut bikit. Tu zanî? Yanî ji ber ku li Rihayê tav pir pir germ e mamoste dibê ku behsa wê kiribê lewra li wê derê însan jî û heywan her tişt jî dawa behsa avê dikin yanî av ji wan re hewce ye em bikarin wisa bêjin. Îşala Hem berê we baş bê fêkiyê we kaydê we çi çandî em bêjin Xwedê bereketê bike nav piyê we jî îşallah derbasî bê careke dî rewşa baş bê. Dîsa ji me re ji Konyayê Ahmet Şêxo nivîsandiye ser seraser çava mala we ava. Dibêje ez gelek silava li we dikim bernameya we gelek xweş e. Dengê xanima strana dibêjê gotiye Bedriya Alkan navê wê ez wisa bînim bîra we. Gotiye gelek xweş e em gelek spas dikin ê mala we jî ava ser seraser çava. Ji Mêrdînê ji min re silav hatine û hem jî pirsek hatiye. Silavê we ser seraser çava pirsa we jî ez ê bipirsim. Merheba mamoste gotiye li Mêrdînê em petîxên bej diçênin gotiye. Avê jî gelekî naxwazin tama we ku em av didin xera dibê rast e gelo? Petîx petîxên dibêjin tê hiş avê nekin. Pişkê çeşîdê we jî hene hine tehl in mesela. Ev çeşîdê ye pişkê. Ser cûrê wa ye. Mesela tovî de ev tovê çandîn hegî germotî mesela bacanaşko de ji ha hegî germotî cih de lê bide an germotîkî zêde lê bide tehl dibin. Tamo nexweş dibin. Avdaniya zêde zaten petîk hejê nakin. Zeweje hiş ava zêde nakin. Ev tamamen coğrafya û germotiye wele. Yani kimyasala laşê mesela petîkê de tepkîmeyê de Tehlûtî pê çêdibe. Tomoyê sor dibe, nexweşî dibe. Carna em fêkînê dikirin dibê hatiye şiştin. Mesela dibê ti tam tê nîne wek ku hatiye şiştin. Ew ji ber ava zêde ye mamoste? Ew ji ber ava zêde an jî gibrê zêde dayînê zî mezin bûye. He, zû mezin bûye. Tabî carna hin cotkar her kes na lê hin cotkar ji bo ku zû ber bigirin. Belê. Ji ber wê jî gelek gibre didin. Yani em gibre bi piranî nakin ne wisa mamoste Ya gibre tabii ki em gibre nebijin no çibe lê gibre dengeli vê çibe. Gibre heywanî jî hebe, gibre kimyasalî jî ve hekî te bijî jiyanek çêbit an em fêkî bisin vê te bişixulîn lê vê te jî dengê xêro nekî, axê xêro nekî. Jiyana me pê xêro nebit. Lê mutlaqa ew her du jî lazim in yanî. Vê ji denga xwe zêde mor bi navêjte. Belê mamoste. Mamoste carna li malê mesela ji bo kom bikin nav salata de êdî wek fûryayekê derketiye zûsa bêjim piçekî berbelav bûye. Êdî di saksiyan de em bêjin nene, kekîke, cehterê ango bexdûnis diçênin û wisa taze em dikin nav xwarinê xwe de. Gelo ev nav hûn ji bo vê çi dibêjin? Yanî baş e, xerab e? Normal de em ji marketê yan ji pazarê distînin. Êdî li mala ev berbelav bûye. Hûn çi tavsiye dikin ji bo vê? Ya li tişta li malê tabii li şiya pazarê çêtir e. Çünkü tiştên pazarê tên firotin egleb bo ticarete ne, têr gibreyî ne, têr îlaçkirî ne. Mesela bo sağlık me jew gelê nebaş in. Yên malê mexdanozun, tere, roxa, kekîk evên he bo me ew baş in. Yanî xwarina wan jî çêtir e şiyê dî. He, dema em li malê bi xwe di saqsiyan de mezin bikin baştir e helbet lê ji bo ku baştir çê bibin em bêjin baştir mezin bibin em zû xilas nebin em axa çawa rehnika çawa em çi tavsiye bikin yanî çawa biçînî? Mexdanozê hîn biçînî mexdanozê veyîn hûngotiyê de biçînî. Sebze hiş hûngotiyê dikin. Çawa dibêjin bêjin serê norta min seviye. Hûngotiyê de te mexdanozê çînî kî mexdanoz tovê wê hûr e zîga mezin nabin. Te egî çînî vê axa te rast bit, tu vê xwe te bişkê alê hemiz bavêjiyê, têrav bikî. Heta zî der bikevit. Ti germatiyê de vayne biçînî, germatiyê de zî zî mexdanoz û ew tişt naçêbine. Vê te avayê leh bidiyê heta çiqla bide em bêjîne, mezina dibit. Em tovê mesela mamoste dibêjin ya hinekî kûr nekine binaxê yanî hinek Santîmê bira li banîtir bê rast e? Çi tov bin santîmke du santîm e. Genelde tovê sebzeyî Santîmek du santîmetre biçînî. Ji ber çi? Em dibêjî zîlbîna wê heye mesela. Tov heger zîloyê derdikevit, tu gelek kûr biçînî, çi bin axê de hêdî ji der nakevit. Ji ber wê divê em pir nekine. Pir kûr neçînin. Dema tiştê em bi tov biçînin, em pir kûr neçînin. No, pir kûr neçînin. Peki wextê em bi şitil çînin em çawa bikin mamoste? Bi şitil jî biçînin, rehê wê ser rehê wê re santîmekê du santîmetre çînin. Tu gelê kûr biçînî şitlî de jî reht fatise. Çingû ox 10 santîmo de 10 santîmo de ox verîmo yê zêdetir e. Tu hindî kûr biçî verîmo oxê dikeve. Tu gelê kûr biçînî êdî ew reh naşixule. Îcana dema em tiştekî diçînin dar bê, şitlek bê mesela dibêjin hêkê bikine ber, nizanim hinek tiştê dî dikine ber yanî tiştekî wisa cuda dibê baştir e, vêrima wê baştir e rast e gelo mamoste? Ew tişt rast e ji ber çi hêkê dikine ber? Hêkê de em dibêjin kalsiyum heye. Kalsiyum kêr çi tê? Însanî de dizanî, hîn jî dizanî. Bo hestiya baş e, saxlamiya hestiya. Fêkî de dar taamî de jî çi baş e? Kalsiyum laşê mesela diyelim te bacan sorik çandin, egleb evên çînine bacan sorik bêjî binê bacanê me dirizin. Rast e. Ew sadê nod sîzê kalsiyum, kêmasiya kalsiyum e. Kalsiyum laşê tişta hişk dikin. Nahêle mesela tov gelê tesîrê lê bike. Nahêle egê bimînê ser avê birizin. Ji ber hende kalsiyum demê fêkî çêdibe an demê çîçekê de vê kalsiyumê ew qelpkên hêga tu dikarî bikelînî bikî av bidikî binî tu dikarî qelpka hîr bikî bedî binî. Yanî amaca we ew e. Yani ji ber ku kalsiyum di gêjiyê de ew xira nabe yanî. Xira nabe. Zexm dibe. Zexm dibe, laşê wê stîr dibe, saxlem dibe. Bû nexweşiya ji bû fêkî ji çêtir çêdibe yanî. Mamoste em behsa tozikê bikin. Tozik te dî su teresî dibêjin ez bawer im. Mesela di nava wê de çêdibe. Wê demê kalsiyuma wê bêhtir e, xira jê nabe? Ya su teresî kalsiyumê ne bite özellikê wê lê hiş avê dikin. Mesela li birincê. Birinc heta mezin bibe avê de be. Rast e birinc Hine di tişt nava avê de ye. hiş avê dikin, hine hindi hiş avê dikin, hine zêde hiş avê dikin. Ew tamamen ew tişta tu biçînî tu vê bizanî hiş çi dike yanî. Goreyê tu biçînî. Ha divê em li gor taybetmendiyê wê dema me biryara tiştek da em ê biçînin em pêşî ka qe nebe li înternetê em binêrin. Vê tu bizanî çi Hiş çi dike ne wisa? Belê. Em li gor wêna tev bigerin. Ê baş e em li kilamekê guhê bikin Bedriye xanim. Tabii. E kerem ke. Vê carê te ji me re çi bêjî? Me zöre got ya. Zöre her du lawik bi xîzikê hev du hez kirine. Ama zöre nedane. Vê kilama da jî lawik hez kiriye xîzik hez nekiriye. Ha, vê carê jî xîzik naxwaze. Ez pir qijik bûm diya min tim va kilama digo. Ez jî dibêm ya söylemeye çalışayım. Tu jî em bêjin kevneşopiya dayika xwe tu dewam dikî ne wisa? Diya min dengê xwe pir xweş e, pir jî rindik kilaman dibê. Em silavê xwe bişîn. Ez jî ê dibêm işte. Na na dengê te jî baş e wele gelek peyam hatine dengê te pir ecibandine. Dengê te ji xwe xweş e û tu jineke serkeftî jî hatî ev hîn baştir e. Ez 35 sal in e profesyonel sahne Digirim. Du tane kaset diyorlar galiba Türkçe. Kasetê te derketine. Kasetê min hene. 5 tene single min hene. 4 tene klîp heye. O klîpê te jî hene. Yani li ser medyaya civakî em bijîn YouTubeê, Instagramê, Facebookê Kulî heye. Heme hene ne wisa Bedrî Alkan binivîsî. Bedrî Alkan. Ew ê derkeve hûn dikarin ji wir jî guhdarî bikin em bêjin kerem bike. Şurada hatî dinik dinik Şurada hatî dinik dinik İşlik sürük axê çînik Destê xwe bide destê min de Em herinê şuna dûrik Lower meke lower meke Lower meke lower meke Çavê reş li min germeke Ez ji dil da yaralı me Ez ji dil da yaralı me Derdê giran peyda meke. Paşmala me da çayînanê Paşmala me de çayînanê Bejna tenik taşînanê Çend salin pê te digeri Tu bu gavur nayî manê Lo ermeke lo ermeke Lo ermeke lo ermeke Çavê reş li min germeke Ez ji dil da yaralı me Ez ji dil da yaralı me Min ra derdan peyda meke. Malê yarê say hembere Malê yarê say hembere Rojî ava sîli sere Gotin yare tene xaşe Ez doxtor bûm herim sere Lo ermeke lo ermeke Lo meke lo ermeke Çavê reş dim germeke Ez jî dil da yaralı me Li min re derdan peyda meke. Tulu taki ez ne saki Tulu taki ez ne saki Bulbul duxuni her ovaki Destê xwe bide destê min ke Hernê paşaxakî Lo ermeke lo ermeke Lo ermeke lo ermeke Çavê reş li min germeke Ez ji dil da yaralı me Ez ji dil da yaralı me Li min re derdan peyda meke. Amîn înşallah Xwedê ke derda ke nedê ti kesî Xwedê Teala em bêjin ne wisa? Spas dikim. Spas dengê te sax bê mala te ava. Law pir hez kiriye qîzik hez nekiriye işte. İşte carna jî wisa divê ne wisa? Öyle şeyler de var. Erê erê tiştên wisa carna her du hiş hev dikin hin kes naêlin carna keçik hez dike kurik hez nake kurik hez dike keçik hez nake. Ê evîn evîn tiştekî wisa ye hezkirin tiştekî wisa ye em çawa bikin? Xwedê nasıl diyeyim Herkesin gönlüne göre versin. Xwedê li gor dilê her kesî bidê em wisa bêjin. Min kurmancî dene kiriye, dene kiriye, dene kiriye, bîr kiriye. Hûn niha hev re konuşmê dikin ya. Ez şey tê bîra min ha va hawa bû va hawa bû. İşte hêdî hêdî tê bîra te ne wisa? Ya dema dema bi zarokatî li malê em axivî bin carna peyvin nayên bîra me rast e normal e. Dema axivî bin ew hêdî hêdî derdikevê. Çiqas em guhdarî bikin çiqasî em diaxivin êdî ew ji ber xwe tê ser zimanê me. A te jî demek zarokatî de te axiviye. Ê bajarê mezin însan zû neaxivê normal e. Heta dev heft salî bûm li gund ez gir bûm. Dev heft salî sonrasında İstanbullu. Piştî 17 salî du heft salan tu hatî Stenbolê. Herê wê sirê konuşme dikir ama işte hatim İstanbulê me bîr kiriye. Ê rast e li bajarê mezin însan dema mezin dibe tu bikênekê di malbatê de jî newê axaftin yek ji bîr dike. Ziman kîjan ziman bê ne tenê kurdî îngilîzî jî wisa ye, tirkî jî wisa ye, em bêjin farsî jî wisa ye. Çi kar bê yanî ne tenê ziman pratîk tune bê belkî tu sazê nexê salekê dema te dest pê kir tê zehmetiyê bikişînî ne wisa? Kesinlikle. Her karek pratîk jê re hewce ye. Ji vir şûnde li TRT Kurdiyê temaşe kin. Em bêjin. Ser kusura min mekin. Wiha işte Pir rindik denakim ama yani konuşmê kirse niza nikanim dem bikim. Ama kilaman dibêm. Na ji kilama ve tu wan peyva rast derdixê. Na na pir baş e. Dengê te sax bê her tim dengê te hebe înşallah. Înşallah careke tî tu hatî bernamê tê biaxivê jî. Sibe sibe. Ne sibe carek din carek din. Ew tu şevekê de şevekê de înşallah em bêjin tu baş bibê lê bawer nakim şeveke ew qas na. Hinek em ê li ser bixebitin. Careke de em ê bi te re sohbetê bikin. Baş e spas destê te sax bê dengê te sax bê înşallah. Baş e mamoste em berdewam bikin de bêhtir li malê hûn çi tavsiye dikin ji aliyê kulîlkan ve kulîlkê ku em bêjin em mezin bikin em li ser kîjana bisekinin kulîlkên malê kîjan in? Kulîlkên malê kîjan in? Tişta tu biçînî mesela vê te germatî wê yara toda çêkî mesela. Te bêjî mesela ez ê bixwe biçînime çandiniya te kîk bit avdaniya xwe te dengelî bikî. Gibroyê dengelî bidî. Mesela demê çiçeklenmê de hegî dibêjin kulîlik hegî çêdibin. Em dibêjin kêmasiya borê heye mesela. Em dibêjin kêmasiya kalsiyumê heye. Em dibêjin kêmasiya magnezyumê heye. Tu dikarî hebên Em dixwîn tu bidî wê jî mesela ev hebên bû saliqa em dixwîn mesela magnezyum in em bî demîrên tu dikarî nê fayda çêkî bidî. Vîtamîna ne? Belê. Tu dikarî bidî eynî tiştê tu biçînî tu dikarî bidî wê jî li malê. Şûna tu mesela gibrên kîmyasal bidî tu dikarî ew bişixulînî. Yani em kîjan çîçekan bêjin bila mesela carna li malê em dixwazin çîçekek mezin bikin lê em nizanin kîjan e. Baş e çunke em bakima wan nizanin. Berê mesela dayika min digotin salon çiçeği. Paşê ez hîn bûm ku yaprak güzeli ye navê wê. Êdî bi kurdî baş çi ye ez nizanim. Me digot salon çiçeği. Ya mesela ew çîçekeke pir xweşik e. Lê em ê çawa mezin bikin? Berê ji me re digotin destê filan kes baş e bila ew şitil bike. Yanî rast e ne rast e em kîjan kulîlka tercîh bikin? Mala xwe hem ji aliyê oksîjenê ve hem bakima wê ve kîjan hêsan in, kîjan zehmet in û kîjan e tavsiye dikin? Mesela dibêjin ortanca, ortanca cûr be cûr rengê wê hene mesela. Ortanca toz e. Ortanca tu dikorî li malê biçînî. Dibêjin paşa qilici tu dikorî biçînî. Ondan sonra dibêjin gulên Mihemediyan bijînê. Ew yên cûr be cûr yên bişê bejin negin tu dikarî wan biçînî. Dara zeytînê gelek her malgê hebit yanî. Dara zeytînê Ê ku hewşê wan hene. Yên hewşê wan hene tu dikarî li balkonê de saxsiyê de biçînî dibêjin bonzai yanî evên bodurên hûr. Mesela enî baş ew in. Bu mala. Yani heta ji me were li malê em li wan binêrin. Ê em mesela we behsa germê kiriye mamoste. Mesela aliyê herêmê pir germ e. Mêrdîn jî, Şirnex jî, belkî Batman jî, Cizîr ji xwe nayê ava ne wisa em wisa bêjin. Ê her der germ e. Em ê çawa tercîh bikin? Yanî tamam tavik rast rast lê jî nexê hundirû jî germ in. Em li gor çi eyar bikin wan germ e? Te gorê çi eyar kî? Gorê Dera te te re jiyan dikî mesela xaniyê te li kî milî bit, tavil kî milî gelê nedit. Te li wî derê çînî mesela. Pê germatê erlama mesela te biçînî gurê wê mesela tu li wê jî bidî. Dera dîrekt tav bite cih de bide te zêde bide te te li wê de naçînî mesela. Tiştê te biçînî mesela balxonê de jî ne heşî car tavê nakin. Hindik hece dikine. Hinde hijkene. Ne îcar hijê nayek. Mesela tu derek welê îcar tav nabînî tu biçînî jî naçêbin. Te li bejnê din fêkî pê venayê. Yani bu fêkî jî tav jî lazim e. Lê ne tava mesela dijwar, ne tava gele leh gele zêde. Tu zanî bajarên me 56 heyva îcar barar nayê gelê germ e. Bi 50 derece. Rast e. Bin ser sih sih û 5 derece de kulîlgên tişte em biçînî diwerên. Ser sih sih û 5 re. Çunku ew hiş gelê germê nake. Mesela 25 sih derece hicê dikin. Ji ber hinde ew dero me biçandî vê bin sih û 5 de sih û 5 derece welê bit heta jiyana we bit. Heta çê bine yani. Welê. Yani bi yawayî baştir dibe. Bê Ekrem Sungur ji me re peyam şandiye ser sera ser çavê silavê te. Dibêje li malê dema ku em çîçekek bikin ku kök bidê, ra bidê yanî wek şitil hazir bikê divê em çi bikin û kîjan îlaca em bidine kulîlkên xwe ji bo ku köka wan baştir bibe gotiye. Ji Anqereyê Ekrem Sungur şandiye mala te ava ser sera ser çava em jî silavê xwe ji wer dişînin. Ya reh bidit dibêje mesela jiyan wê jî got rehê çêkir. Em dibêjî cîberelêka zêd heye mesela. Tu hegê tovî çînî, tovî, tu têlî nêv axê de ev cîberelêka zêd jî ew jî îlac e. Rehî çêdikit. Tu tovê xwe têlî nêv avê de vê cîberelêka zêdê jî tu tevil hevê avê dikî, berdî binê wê an jî Te qarişima cîberelîk asîd û avê çêdikê tovê têlê tê de 8 saet û 10 saet û heta welê enerjiyê xwe kom dike diçînî. Hingê mesela hem tişte te tişte jî çêdibe hem rehê xwe jî zîga tovê jî. Cîberelîk asîd heye em dêjînê. Tu tevlhevê avê dikî yanî tov jî tê de ye 8 saet û tu têlê tê de paşê tu tovê xwe diçînî. Hingê zîga rehê did Jî gajî jiyanê çê dibe. Yani em hazir dikin wan ne wisa? Belê hazir dikin. Ji ber ku hazir jî dibe zûtir em bêjin dikarê rihê xwe kökê xwe bidê ne wisa mamoste. Bê mamoste. Merheba gotiye ez Memet silava ji we re dişiyênim ji te re ji mêvanê te re bi taybetî ji mamoste Xalid re ji Silopî şandiye ji bo bernawe me gotiye ser sera ser çava. Dîsa ji Silopyayê silav û rêz gotiye ji bo mamoste Xalid ser sera ser çava bawerim temaşevanê we jî gelek zêde ne. Navê xwe jî binivîsin ji bo ku em dikaribim ji mamoste re hem silavê we bêjim hem jî pirsa we em bêhtir xweş bipirsin ez bêjim. Merheba gotiye ji Xalid Kayet re kê şandiye Muhammed şandiye te ji kîja bajarê nivîsandiye nimra te cuda ye ez bawerim ji derveyê welê te şandiye ser sera ser çava. Merheba mamoste gotiye, Kulîkê ku em li malê mezin dikin li gor xanima mezin dibe gotiye. Xanim kêfxweş be kulîk jî zû mezin dibin ne kêfxweş be zû mezin nabe gotiye. Ez bawer im xanima te bi kulîka re baş diaxive wisa xuya ye. Girêdaye tiştekî din mamoste ez dibêjim rast e ne? Me behsa wê kir. Keyfa xanima xweş bi te kulîlê jî xweş bin tabî. Neyse. Ev tişt rast e. Ne tenê xanim kêfa wan malxweyê malê tev de ne wisa hema behsa xanima dikin ne wisa Bedriye xanim. Mêr jî bila bi wan re xweş biaxivin. Bila mêr jî vê re biaxivin. Çawa qedrê kulîlê bikin qedrê xanimê xwe jî bikin. Ne wisa em jî kulîl dikin bi me re jî xweş biaxivin. Heyra navê wisa. Hûn bi me de hêrs bibin em ê jî madê me helbet wê bikevê. Me pirsgirêka ne araştırma kirin mesela dibêjî dera kulîlik lê heyn mesela hişînatî lê heyn psîkolojiya he. Ew wê malê de hegî nexweşîgî hebit mesela qêrînik hebit şerek hebit ew rengê xwe tavêjit. Rast e. Ew jî mehdeyot be. Yani psikolojiya psikolojiya mesela tişta em çînîn em hevre ne. Vêgirin em çawa bê ew ji welê ne. Îşte ji ber wê dibêjim ya yanî gotiye xanim bi wan re xweş baxivin hûn mêr jî bi xanima re xweş baxivin ew jî kulîlk in. Em kulîlka jiyana we ne we ji bîr nekin ne sa hinek jî em pesnê xwe bidin em çawa bikin. Ê baş e mamoste spas dikim. Ez ê behsa mêwan bikim mamoste ez dixwazim li ser mêwa li hewşa her kesî ez bawer im li herêmê mêw hene bi taybetî ji bo em piraxa çêkin ew pelê mêwê pir xweş in. Lê carna jî mesela tavika zêde dibêjin mêw şewtandiye. Ji bo vê em tavsiyek reçeteyek çawa bidin? Yo tarîxa kevnar lacik mêw elleh çandina wê çêbiye. Milê me Mezopotamya dibêjine. Zaten navû dengê Mezopotamya kitabên kevn de jî elleh heye ji mêwa. Mêw ji germê re saxlem in. Jiyana xwe devam Jê hez dikin. Jê hez dikine. Lê toy mesela germo gelê zêde ji mêw ji çeşîdên mêw he. Mesela dijê tayfî ne. Çeşît çeşît mesela tirî hene. Hey manzara hey mesela ezeke bajarê min mesela Hezex yê manzara heye ew meyên dê çînin yani bê ov çînîne wê germê de Xwedê Teala welê jiyanek da we çêdbûne gelê te çêdbûne. Paşê jî dikine dims newsa. Dikin dims tiştên dê jî berûber pê çêdikine. Ew hiş germê dikin mesela. Lê vêca hine ji hiş germê nakine zî hişkê dibin. Vê te ovdaniyoyê bikî, an te gîbreyê bidî. Mesela vê te ser hûlê bisekinî. Mêyo te jî tiştê dî jî heye mesela. Xwelî digire. Demê fêkî de ji ber germê xwelî digire êq neqil em dijî ew tiriyê pê ve tê xiro dibe. Gewre dibe, bûz dibe, tirizit. Mutlaqa vê mêyo hegî tên çandinê hewê bistînin. Gelê hemiz neçînin, belê yek dûre mêyo neçînin. An îsal xwelî lê di mesela mintaqa me de özellikle Hezexe, Cizîre, Silopya hemiz çînine xwelî lê di fêkî nastînin. Ew der jî pir germ in mamoste hewa pir zêde germ e belkî ji ber wê axa wê yanî di wan digirê gelo xwelî lê digirê çawa dibe? Xwelî ne şoqê jî xwelî ji hewayê çêdibe. Hewa germ bir de mesela hewa germ tişt gelê ber êk dûre bin bemçil gelê ber êk dûre bin enfeksiyonê wê pê hewayê çid. Hindî ber êk dûre bin pitirê digere. E rast e tabî çiqas nêzîkî hev. Nêzîk dib naçe belê. Wek însan e ew jî mesela nexweşiyek derdikeve dibêjin ya bulaşıcı ye. Dibêjin mesela maske bişkolîne mesafe te metrekê hebe falan. Eynî ew jî welê ne. Nişekî dûr bin çêtir çêbin. 4 metre, 5 metre. Nêvbero di mêwe de hegê yê ne avî bit vê 5 metre hebe mesela. Yê avî be en hindik 3 metre hebe. Çimkû ber yek dû re biçînin bejnê didin fêkî pê ve nayê. Ê rast e. Yanî ew jî bi vî awayî çiqas ji hev dûr bin, axa wê, gubreya wê, ava wê çiqas hey jî hebin ewqas vêrima wê berê wê baştir e ne wisa? Belê. We wisa got. Ê mamoste we behsa Gulê Muhemedî kir. Mesela di hewşa me de jî hebû. Tê bîra min em bêjin bi çiqilê wê ve wisa kêzikên kes bûn. Gezû. Bêjin gezû. Êdî Yaprak navê dî dibêjine. Yanî ji xwe me newêrî bû em rajinê de jî dilê me jê dixeliya. Ew jî nexweşiyeke kulîlka ye. Ew nexweşî ne hema Gula Muhemedî he dinyayê de nêzîkî 300 çeşîdên wê ew tişta tu behsê dikê heyî. Mesela ya gulê hişîn bit ew gezû rengê hişîn e. Ya gulê sor bit tu difekî rengê wan sor e. Yanî li gor wê kulîlkê reng digire Gurê acaba? wê çeşîdê xwe kamufle dikine dibêjin xwe veşêrin yanî. Ji bo wan nebîne. Te hegî dest jî diyê dibêjî benîşt e yanî dibînî şîrînotî dibînî pê ve. Rast e. Wisa dizeliqê destê Ew ji me. ber çi ye? Hegî ew ovo bi mane mesela pelot vexwe çi sîndîrim wê de ew pîstigo mesela yo wê bi benîşt. Vêca mêhrî jî tên wê dixwine. Rast e mîro jî digirin Ha, wê. gene de yo gezû lê hebe mêhrî û wê pêşkê hîn gelekî dibînî. Mêhrî tê ew şîrînotî wê hêletî wê erdê dixwe. Hovo lê yekdûn e bîne vê. Tu mêhrî bibînî bizane Ew nexweşî jî heye. Nexweşî jî heye. Yanî dema ji rengê kulîlkê em fêm nekin ew heye jî mîro dema hebin carna heqeten mîro digirine kulîlkan yanî. Ew mîrî tên îşte wê şîrînotiyê dixwine. Ha, yanî ji şîrînatiyê hez dikin em bêjin ji xwe mîro digirine her deverî mixabin. Ê çözima wê çi ye? Divê em çi bikin? Çözim wê Xûle tu li malê tu bêjî mesela îlac min neve bişixulînim. Te hinek avo mesela El min gotin govendî jî min got ovo birincê mesela. E rast e. Birinca kelî ovo tê hêlî piçe qarabîber têkî nêv de. On jî mesela em bijî duhnê çay ağacı em bijînê. Duhnê Hindistan cevîzî ya têkî nêv de tevli hevkî û her sê roja an çar roja pê fisfisê avê jî laşê wê. Tengê mesela pirsgirêkê de çêbin. Em bêjin bûya way baştir bibê. Ne hewce te îlacên kîmyasalî jî bo bijî. Çiqas kîmyasal ji nav me ji la em bêjin fêkiyê me her tiştê me dûr bê ji xwe di hemû jiyana me de heye ew qasî baş e. Ev reçeteyê ku hûn dibêjin ji bo me ji ber wê pir bi qîmet in heta ji destê me re em reçeteyê xwezayî ji temaşevanan re bêjin. Bila êdî zîraat yanî Bê derman, bê em bêjin tiştên kîmyevî pêş bikeve ewqas baştir e ne wisa mamoste? Belê zaten Ewropa mesela özellikle Ewropa ji vo kîmyasala xwe dûr tê zaten. Lê belê mixabin em me gele xwe da kîmyasalê em dibêjin bila verêma me zêde bit hemû çi çêbe bila çêbit. Em em gelê îlaca dişixulînê, îlacê zêde dişixulînê, dozadê zêde dişixulîne. Piçkê bîlgê me, bîlîncê me jî kêm e rastî. Mesela cotiyarên me bîlgê wê kêm e, Çandinê dikin bîlgê wê kêm e. Ew dibêje em ez her kîmyasal vî. Halbuki ev kîmyasal çi dikin? Dibînê plaşê ew tişta me çandî em çi xwe bişî ji mesela jê naçit. Hege em dixwî bê mane dibê kanser. Rast e. Pê nexweşî çê dibine evine. Yanî mamoste ji bo ku em di hemû cotkariyê de mesela vêna kêm bikin. Êdî jiyan hemû bûye ew. Temam em bijin hûn dibêjin ava birincê ama cotkar hemû nikarin li zeviyê xwe ava birincê belkî çikin. Ji xeynî wê hûn çi tavsiye dikin heta ku wan tişta wan zirarê wê kêm bikin? Mecbûr wan bi kar jî bînin carna. Em zirarê wê çawa kêm bikin? Tişta nexweşî digire mesela tişta biçînin tişta gelê nexweşî bigirî gel hevdu naçînin. Mesela eva nexweşî ge me ev çandî nexweşî vê de yo dijî nexweşî de gel hevdu vê nêvbera de tiştî dî hebe. Tişta gel hiç nexweşî nekit nêvbera tişta de biçînin kî hevdu nexweşî wê kêm bibe. An jî mesela Tişto nexweşî gelê bigirî dêlim genimê çondî nexweşî gelê digirî deve ceh jî gelê nexweşî digirî wê jî deve biçînin her du nexweşî zêde dikin. Vê her du mesele ne gelêk bin. Ne divê qerara wê hebê. Bi gurê mesele wê bizonine mesele. Kîk nexweşî zêde digire ez çi biçînim tu çay çêbit vê ha gelek bişopînê yani. Belê mamoste gelek peyam ji we her duyan re hatine. Ez dixwazim çend peyama bixwînim. Ez Mehmet gotiye ji mêvanê te re silav dikim gotiye bi taybetî ji mamoste Xalid re dibêje ji bo bernameya we jî em spas dikin. Ava em jî silavê xwe ji we re dişiyênin ser sera ser çava. Ji Sêrtê ji we re ji mêvanê te re gotiye bernameya we em kê niha bi kêfxweşî temaşe dikin. Serkeftin ji mamoste Xalid re gotiye. Ji Silopiyê Seyîd Bakî şandiye. Silavê te jî ser sera ser çava Seyîd Bakî. Ji Bêdriya Alkan re silav hatine. Merheba gotiye ji bo vê bernameya xweş ku we bakiriye Bêdriya Alkan. Em pê ser bilind in gotiye. Her tim dengê wê hebe ew canê me ye mala wê ava gotiye. Silav ji ser şiyandine lê navê xwe tabî nenivîsandine. Navê xwe jî binivîsin em bikaribin silavê we bigihînin ber destê Hevala ji Mêrdînê Memet şandiye gotiye kaparî yan jî gubre otu dibêjin vê ji vê giyayê re feydeyê wê çi ne em ê paşê behs bikin vêna mamoste lê îro dawiya hefteyê ez dizanim gelek peyamê we jî hatine ez ê bala xwe bidim wana serê sibê hûn şiyar bûn we taştê xwar ê wel me jî temaşe kir tabî neçine cihekî em ê behsa fîlmê vîzyonê bikin. Dema piştî bernameya me qediya êdî hûn serbest in, hûn dikarin herine li sînemayê binêrin ka kîjan fîlm hene me amade kirine, di vîzyonê de kîjan fîlm hene em lê temaşe bikin, belkî piştî bernameya me êvarî hûn ji xwe re herine sînemayê. Fîlmên vîzyonê, Tevna Pîrê. Mijara Tevna Pîrê ango Örümceka, bûyerên ecêb yên ku tên serê zarokekî piçûk in. I heard it again. Li gor, zarok ji sedema van bûyeran tiştên nepên yên malbata wî ne. This is getting ridiculous. This is an old house. Fîlmê ku derhênêriya wî Samuel Bodin dike û senaryo jî Christos Devlin nivîsiye, Lizzie Kaplan, Anthony Starr û Cleopatra Coleman lîstikvan in. Un poco más fuerte. Kêrî, Fîlma ku derhênêriya wî Andrés Ramírez Pulido dike, çîrokekê xemgîn e. Mijara fîlm ji bûyerên ku tên serê Elyon e. Elyo û hevalê wî El Mono bi hev re sûcekî dikin. Elyoyê ku tê girtin, li navendeke zarokan a li nav daristanên Kolombiyayê tê hepskirin. Li navendê ciwan her roj berhemên destkariyê çêdikin û terapiyên komî dibînin. Piştî demekê El Mono jî tê vê derê û jiyana Elyu ya berê ji bi xwe ratîne. Ben Murat, 33 yaşındayım. Yine işe geç kaldım. Tabii bunun yaşla alakası yok. Serê Bêxem, derhener Taha Ulukaya fîlmekî komediyê çêkir. Navê fîlm Serê Bêxem e. Yarından Ürgüp'e geliyor. Havzaya roketine gitmek, daha Ürgüp'e valizine gelmek. Babanın telefonu arızalı filan mı lan? Arıyorum arıyorum çıkmıyor. Yo biz kırdık onu. Di fîlm de kesekî piştî ji kartê avêtin diçe welatê xwe Kapadokyayê û tiştên tê serê wî kesî nîşanî temaşavanan dide. Millete beş on, bana neden iki? Sulu sulu kan gibi karpuzlar, kesmece bunlar, karpuzcu geldi! Belê di vîzyonê de fîlmê ku hebûn me nîşanî we dan. Dibe ku me got dawiya heftê bi zarokê xwe re, bi xanima xwe re, bi hezkiriyên xwe re îro me behsa hezkirinê kir. Hûn ji xwe re herine li fîlmekî temaşe bikin. Ez ê berê xwe bidime Bedriye Alkan. Bedriye Alkan jineke serkeftî ye. Strana dibêje dengê wê xweş e. Ew bi xwe koroyê jinan didê xebitandin, wan didê şixulandin. Em hinek behsa kar û barê wê bikin, paşê jî em ê li stranekê guhdarî bikin. Bedriye Alkan, tu jineke serkeftî, ewqas peyam jî ji min re hatin, mesaj jî hatin. Tu hem mamostetiyê dikê, hem jî tu jina bi taybetî koroya wan te hazir kiriye û tu wan didê xebitandin ez bêjim. Yanî tu çi karan dikê, armanca te çi ye, tu dixwazî jin biçekî pêş bêhtir bi pêş bikevin em behsa wê bikin? Ez bixe ASM, Arif Saha Müzik Evi, min li wê Tu li wê derê? Nota hûkir, işte bağlama hûkir. Zar bûm ez bixe jî min bi bixe bixe hûkir. Ha, tu bi xwe hîn bûyî paşê te got min ders da. Ders girt, evet. Devlet okullarında zaran ra mamostî dikim. Ha, tenha ma li mekteban mamostetiyê dike. Ha ha. Belê. Jinan ra koro jinan şixulandin didin. Sivas Kangal Dernekler Federasyonu Koro jinan yek jî Malatya Akçadağ Derneklerinin Kadın Korosu koro jinan şixulandin didim. Pir pir sahne digirim işte yurt içi yurt dışı. Wiha ye. Baş em gelek spas dikin. Mala te ava ji bo vê keda ku didê hem muzîkê hem em bêjin jina hem zarokan. Ê em jî tişte muzîkekê guhdarî bikin. Kilamekê em guhdarî bikin. Şey nasıl derler onu? Piyasada sözü müziği bana ait eserlerim de var da bunu nasıl Kürtçeye çevireceğim bilemedim. Hem peyvê wê, gotinê wê hem jî muzîkayê te bi xwe çêkiriye. Tamam hîn baştir em ê li muzîkeke wisa guhdarî bikin. Bi xwe gotinê wê jî te nivîsandine, muzîka wê jî te çêkiriye. Tamam em lê guhdarî bikin. Va kilama ez koroyê re jî koro jî dibê. Tu di koroyê de jî. Belkî hûn jî dizanin. Malan bar kir. Malan bar kir e. Pir kilama Kilameke xweş e rast e. Ez jî kanê bibe. Gotinê wê jî te nivîsandine. Na na. Ha ne ev e. Çünkü te wisa got ya min Google tê wê bêje. Vê kilama koro dibê. Koro. Ha hûn koroyê de dibêjin. Koro jinan dibê. Ê baş e. Ez pê hûkirin didim. Ew jî dibên. Ez jî bibêm kanê. Em jî guhdarî bikin. Malan bar kir lê lê Waranê dinê lê dinê lê dinara min Guştê me xaran lê muşkê maran lê Gewrê lê rindê lê hevala min Guştê me xaran lê muşkê maran lê Gewrê lê rindê lê hevala min. Ez sêwî me lolo destê me lelo delalo delalo delala min Birîndarim lolo bêxedî me lo hevalo hevalo hevala min Birîndarim lolo bêxedî me lo Hevalo hevalo hevala min. Koçberî ket lê Dinê lê dinê lê dînara min Dilê mêşiya lê axir pê ket lê Keçê lê rindê lê bermalya min Dilê mêşiya lê axir ketiye lê Keçê lê rindê lê bermalya min. Saet xweş dengê te her li dinê bê. Malan barkin jî bi rastî kilameke, straneke pir hêja û xweş e em bêjin. Em spas dikin ji te re mala te ava. İnşallah xebatê te serkeftina wa zêdetir bibe. Merheba mamoste dibêje ez ê bi çend peyama berdewam bikim hevalno. Ji Îdirê ji me re gelek silav hatine dibêje yayîna we pir xweş e em li we guhdarî dikin. Mala we ava jî silavê xwe ji we re dişiyênim. Spas dikim ji we re. Dîsa peyama kaparî me gotibû bila Nîvrêne mînê fêdeyê kaparî çi ne ji Mêrdînê Mehmet Çîçek pirsiye. Em behsa wan bikin. Kaparî xezoya me Şirnex jî gelek e. Ev kî dera tê şixulandinê mîdê re. Ulsera mîdê ti kaparî dişixulin bêje boyê baş e mesela. Ulsera mîdê. Wekî dî jî Bêje parfüm sanayê sê şixulin. Em di çi de bikar bînin? Mesela me tirşiya wê çêkiribû li Mêrdînê. Heqeten tamayê jî xweş bû. Wek tirşî me bikar anî. Ji xeynî wê di nav xwarinê xwe de em çawa çêbikin? Bo xwarinê rastî ez gelê ji wê de nefikirim lê mesela ez zanim ke li ulserê tê mesela. Nexweşiya ulserê tê. Wekî dê kê bêje parfüm sanayê sê kê yê parfümê tê. Gula wê dişixulînine. Bi xwarinê de jatin hewa jik xwe tirşî pê çêkiye. Rast e wala. Cûr be cûr feyde heye yani. Li aliyê Mêrdînê zehf heye. Silav ji Bursayê ji Dîcle Vakfı ji we re û her du mêvanê te re silava dişiyênim gotiye ser sera ser çava em jî silavê xwe ji komeleya Dîcleyê re dişiyênin ez spas dikim. Peyameke dî ez berdewam bikim paşê em herin me ji gel pirsî. Merheba gotiye li mala min ji Mûşê ji Vartoyê ji me re şiyandiye silav şiyandine ser sera ser çava. Dibêje li mala min çîçeka min heye ez pê re qise dikim xeber didim. Wê demê baştir dibe rindiktir dibe silav û rêz ji we re şiyandiye rast e me behsa wê kir. Mamoste jî got dema em xweşik bi wan re biaxivin ew jî baştir û geştir û xweştir dibin. Ez spas dikim. Mamoste me li ser van meseleya me ji milet jî pirsî me got ka gel çi zane kîjan şaşiya em dikin yan jî kîjan rastiyan em dikin. Milet çi bersiv dane em li wan guhdarî kin paşê jî em berdewam bikin. Dibe ka em binêrin gel çi bersiv dane li ser li malê çandiniya malê kulîlkên li malê çi mezin dikin kîjan şaşî û kîjan rastiyan em dikin. Em guh bidin wan paşê em li vê dirên. Belê çiçekê we hene çiçeka xwe dî dikin. Çiçek, çiçek? Çi, çi çiçeka? Çiçekê wilo ê xweşkayê li baxçe bin li mal de bin. Na. Na wala ma ê me jîra ma mêw hewşê de na. Çiçek nînin. Çiçekê min e zehf in wala. Kîjan çiçeka xwe dî dikê? Çiçekê çi ne ê te? Wala nizam em ez 20 texlîta dua ew kada xwe dî dikim navê wan nas nakim. Ama kêfa te çiçeka re tê ne lo? A wallah tê. Wextaya ku tu çîçeka li mal xwe dî dikê wilo bêhna te derdikeve, kêfa te tê. Keyfa min tê wa xweşikîn û bêhna wa xweş e û gul tavêjne wa û ji wayê bi strîne û ji wayê ku halo şaxkê wa çê dibin û ji wayê gulkê wa pembe ne û ha ji wayê tirş in û pelê wa tirş in û. Av dide wena dikolê. A çîçekê bijiyane. Çawa li meyzenê? Ê wallaha em mahmê çi meyzan nê li kirin avê dine wa û mahmê çi dîne ava başka tiştkî dî naxwazin. Wa av bide yek xweşik wa bikesixênê ew wilo ma yekê çi ji wa rekê. Esne bi bakıma van kulî nebatan em organik bakım jê ra dibin. Çawa em bêjin em gubrê sunî em nayêlin bidin wan. Em li malê esne ji xwe ra kompost çê dikin. Li malê ew ê tiştê zêde dibîne em dikin hundirê şûşekî. Îcar yek em jê re kimyasal nine bakterî em jê ra dibin. Bakterî me hazir kirî em didin ber wan. Li wê rê. Ji xwe berê ji wî çiçek gelek gubre çêdibe, hem çiçek pê xurt dibe, hem kokî mezin dibe, hem jî em îlaç nadin ber çiçekan. Belê bersivê millet jî bi vî awayê bûn. Tabii em ê ji mamosteyê xwe bipirsin ka ev yek çawa ye, rastî û şaşî kîjan in, em kîjana dikin, ew ê ji me re behsa vê bike. Ji vir şûnde li malê xwe em ê hem li kulîlk hem li tiştên ku tên xwarin fêkê ku em bi xwe diçînin jî em ê baştir binêrin înşallah. Ka ez ê berê xwe bidim mamoste. Mamoste millet bersiv da hin kes dibêjin divê em ji tiştên zîrayî dûr bin, îlacê zîrayî dûr bin. Hin kes dibêjin em xweşik li wan dinêrin. Em kîjan şaşiyan dikin li gor van bersiva? Ya bersivên me mesela xaltîkê hat ser ku ema avê dimê bese çê dibit. Ew jî welê no çê bit. Yanî av jî ne bese bi wê. Yê îlacên zîraî hindî mirov jê bit dûr bikeve çêtir e tabii. Bu sağlık me jî çêtir e. Ti li malê çandiniyê bikî vê ti gurê derfeqê xwe avdaniya xwe Gibrê bidiyê mesela me mînakî ya mastî da mesela me got piyav berdî binî evên hemî vê te xwe xwe alê piçkê cê fêm bikî dizanî bikî yanî. Yani divê piçek em fêm bikin. Em fêm jî nekin em serî li kesekî ku fêm dike bidin. Ne wisa mamoste. Anca em mamosteyekî hêja wek we bibînin em herin cê bipirsin em bêjin. Îşallah bi wî awayî baştir em ji vir şûnde li mala xwe Fêkiyê xwe tiştê xwe mezin bikin ne wisa. Pir serî li we didin mamoste mesela piştî pandemî ev zêde bû ya milet tê cem we ji we van tişta pirs dikin hûn çawa dikin? Yani Yani eleqa milet çawa ye niha? Eleqa miletê ji pandemiyê sonra gelê gelê zêde bî. Özellikle mesela jin bû pirsiyara vo gelê têne. Ez min bîstanekî çi heye çi bikime, min balkona heye çi biçînime. Pirsên gelek gelek cida têne. Em jî alîkarî we dikin. Mesela bijîn te vî çînî vî çînî hû bike. Li molê de çi bikime, min dive bixwe mesela fêkî biçînim, min dive bixwe sebzeyê biçînim. Gelek pirsiş me tê kirine. Em jî alîkarî we dikin tabii. Mesela em rê didînî şoma. Ê mala we ava bi saya we îşallah wê milet ji vir şûnde aliyê Hezexê û Silopî û Cizîrî bi şans e. Însanê wek we di nav wan de hene em bêjin. Niha hûn alîkariya wa dikin ser medyaya civakî jî min dît gelek îşê baş we kirine bi rastî mala we ava. Em spas dikin. Mamoste keça we ji wer me re peyam şandiye. Nefşîn Nur şandiye. Silav ji bernameya we yî rengîn re gotiye. Ser sera ser çawa Nefşîn tu çawa yî? Gotiye ez keça mamoste Xalit im. Silav û rêz ji we re û ji mêvana we yî dengbêj re gotiye. Em jî silavê xwe jê re biçênin. Nefşîn mezin e piçûk e. Way bi kurdî jî nivîsandiye wala xweş nivîsandiye. Ah silav ji te re. Silavê xwe ji Nefşînê re ji Merc re jî dikim. Merc jî gehît ew jî bijî silavê xwe li min bike. Ez ew nenivîsandiye. Wala tenê Nefşîn Nur nivîsandiye. Nefşîn Nur. Em ser çava ser sera ez bêjim serkeftin ji bo te mala te ava ez dibêjim. Servet Öznen şandiye ji Silopiyê. Ji Xalid Kayek Kayek an Kayet e mamoste me şaş ne Kayek. Kê wisa Kayek silav ser sera ser çava ez bêjim dibê ku min şaş got bê bibore mamoste dîsa ji Silopiyê gelek silav ji bo mamosteyê me hatine ez jî spas dikim ji bo we mala we hemiyan ava enca ez hemî peyama dibê ku nikarim bixwînim qisûrê nemeyzênin. Silav û rêz. Ez Bayram Sabrîoğlu ji Diyarbekirê gotiye strana Çavreşê gotiye ez diyarî dikim. Tabî repertuara we de belkî tune bê sibe em dikarin lê binêrin. Lewra dibe ku di repertuara me de tune bê ji ber wê ez jî silavê xwe ji we re dişiyênim. Aras Bek ji Almanyayê ji me re Peyam şandiye ser sera ser çava. Dibêje ez jî ji kulîlkan hez dikim. Mala te ava kulîlk tabî jiyana me ne. Îşala di mala me hemiyan de hebin. Wê me kêfxweştir bikin. Gelek peyam hatine heval ne wele biborin dibê ku ez negêjim hemiyan bixwînim. Em hinek dî bi mamosteyê me re berdewam bikin. Mamoste Nexweşiyên kulîlkan kîjan in? Ez behsa em hinek behsa wan bikin. Nexweşiyên kulîlkan yên mol de em dibêjî nexweşiya zû yanî erken yaprak yanığı şewatandina bemçilan. Yê te li mol de çandîn. Eceke mesela ev gul in ev em dibêjî paşa qilicî ne qalûnçe ne. Evên hene xweşiyo bemçilên we ji nem digire, rutubet digire, zeman ne hişkê dibin. Em bijî nexweşiyo direng an nexweşiyo zû. Em gurê wê tedaviyê mesela dikîne. Ji ber hindê min got mesela evên mal ditin çandinê vê mutlaqa min pelên wê pelo re av nedid. Axê re av bidin. Yani mamoste mesela ava misliqê em piranî didin ferq dike gelo ava wê jî divê taybet bê yan çawa bê? Ava musluğa kirece mesela xezo me genelde avên we kireçlî ne. Normalde ava musluğa gelek kêr nayê lê vêca hemî kes jî nikarin derfetê anîne mesela ava normal bidinê. Hindî jê bên ava kelî ya kireca jê çûyî bidinê çêtir e yanî binê. Yani ama bila bêne wisa bila germ nebe. No no germ kêr nayê. Em bikelînin hinek bisekinînin paşê bidin ber çîçekê xwe. Belê. Cana aspirîn dibêjin bidinê de mamoste rast e? Ya aspirîn ew nêv welatê de ew ew çi dibêjin ew pirs gelek heye. Aspirîn Şaşiyeke ku em dikin jî ew e acaba? Bîne vê bû nexweşiyê dine aspirînê yanî. Yanî wel görev o piçkê gübreyê dibîne. Feydê wê heye lê tu bêjî mesela gelek feydê wê jî hebit Ew jî nîne yani. Yani mesela aspirin jî dema em lê dinêrin îlac e dawiya dawî. Em didin wan kulîlka yan ji wan fêkiyê ku em çê diçînin. Paşê jî em wan dixwin. Ew jî zirarê nade me ferq dike yanî. Yo ew jî zirarê dide tabî canım. Mesela çi laşê şitla de çi laşê fêkî de ew zirarê dide me hemî kesê. Ew jî kimyasal e. Yani divê em wêna jî tabî baldar bin wisa. Belê. Mamoste mesela carna em ji hev re diyariya distînin ji çîçeka dişînin ji hev re nizam dest bi karekî dikin dest bi em bêjin îşekî dikin dowmê dikin. Wê demê kulîlkên malê bêtir em dibêjin ki ya bila işte mayinde bê bila zû hişk nebê. Em distînin lê em nizanin em kîjanê bistînin. Mesela li gor çi em biryara wê bidin. Çimkî meyzandina bakima kulîlkan jî li gor ku em lê diaxivin jî zehmet e yanî. Divê em ser guhê xwe vijin avêjin. Em bêtir kîjana tavsiye bikin? Yo yê tişta em bikirî em ê çi kî mesela em ê fekî hiş çi dikî mesela. Yo gelê hiş zîgo kulîlgoyê divebit an zîgo kulîlgoyê nevebit an jî hiş germê dike an gelê hiş germê nake dera lê biçînime ortama wê Vê goreyê mesela ez bijartinê goreyê wê çêkim mesela. Mesela diyelim orkide ez ê bixwe orkide kêşime orkide hiş hindik rutubet û hûngatiyê dike ev çim derê gelê germ biçînime orkide naçebin. Ez mesela bîberiyê bibime Bije ez ê sûz biberiye şixulînime bi mal de ortama wê gelê cemidî bi naçebit mesela. On mesela milê diyelim Erzurum'a milê Qarsê wa de tu biçît ji derve cemdoyê de biçînî mesela xwe nadine. Ew bijartina me vê gorê cihê em lê biçînîne gorê em xwe bijêrîne. Mesela her tişte em hicê bikî naçe bilime. Belgû tu hicê bikî lê ew ortama wê ew ew axa wê ne gorê jiyana vê tişte ye. Vê tu wê bijêrî. Divê tu wêna yanî qe nebe ji vir şûnde wê demê em vê fêm dikin em hinek lêkolîn bikin ne wisa kîjan kulîk hiş kîjan cî dike hiş ava çawa dike hiş germa çawa dike em li gor wêna hilbijêrin. Mesela belê mesela hene hiş sihê dikin mesela dibêjin min sihê divê vê leh siho wê hebe yanî ewrê wê hebe tu donî ber wê ewrê hiş dîrekt tovê mesela nakin mesela mînak ev gula me em dibêjin eva hejik yo benzerê vê monstera dibêjinê Ew jî mesela hiç gele tovê nake. Hiç sihê dike. Vê genel de li bin sihê de bi heta jiyan bike. Mamoste temaşevaneke me dibêjî kulîlka min evê ku wek rengê vê de ye navê wê ez baş nizanim wele pelê wa qalin in kesk in. Dibêjî ev sê sal e mezin nabe û qama wê jî hema wisa kurt e. Gelo hûn çi tavsiye dikin gotê mamoste karî çi bêjî? Saxsê wê kiçik bibe lê saxsê xwe biguhorin. Bikî cihdî mezintir. Rehê wê jî bila mesela bikolit, venkol bikit. Paşê jî mesela gibregê bidite. Em dijî mesela me digot zibil, ava ziblî dikare bidite. Dikare magnezyumê dibite mesela, dikare demîrê bidite ev vayna dikare bidite. Yanî wana bidinê de îşallah wê baştir bibe em bêjin. Ê baş e mamoste. Bedriye xanim em kilameke guhdarî bikin? Tamam. Kilameke vê carê çawa tê ji me re bêje bi kîjan rengî? Gundê hember gundê me ye, qe ku tune sed mal heye. Gundê ku qîzbûk tê de tune, ew gunda jî xirabe ye. Gotiye. Kilameke pir hêja ye. tune Sedmal heye. Gundê hember gundê me ye Qequ tune sedmal heye. Gundê ki qîzbûk tê de tune Ew gunda jî xirabe ye. Gundê ki qîzbûk tê de tune ew gunda jî xirabe ye. Vay li min ê, vay li min ê, zerya min çû bes xwe dane. Vay li min ê, vay li min ê, zerya min çû bes xwe dane. Hatim zerê birevînim beşî ketî zivistane. Hatim zerê birevînim beşî ketî zivistane. Ez Dersîmê jî vê te me xora zeran yek jî kêm e. Ez Dersîmê jî vê te me xora zeran yek jî kêm e. Karê Xwedê kes nizanî ez nesîbê canê kê me. Karê Xwedê kes nizanî ez nesîbê canê kê me. Saet xweş. Destê te sax bê, dengê te her li dinê bê înşallah. Gundê hember gundê me ye jî straneke, kilameke em bêjin gelek xweş e. Dengê te sax bê, te xweş bi deng xist. Mala te ava. Spas xweş înşallah em bêjin. Belê mamoste, me behsa kulîlkan kir lê me behsa saksiyan nekir. Em saksiyên çawa hilbijêrin? Cê mezin ji kîjan kulîlkê re baş e, cê piçûk ji kîjan kulîlkê re baş e? Em hinek behsa wan bikin. Dema me saksik çû em bistînin, em yek çawa bistînin û divê taybetmendiyê wê çawa be? Saksiyekî ma stînîne öncelikle me mesela vê ev bit tişta em biçîne hegî bejnê bigrit vê saksiyê me goreyê mezin bit. Hegî gelê bejnê negire goreyê saksiyê wê jî goreyê em kiçik ê dikirîne. Saksiyê em dikirî jî vê binê we kun hebin em bijînê hegî te avê dî av jê derbas bibit. Yên kun lê ney mirov neyînit. Tişta em Zî mazin bi sexsê wê jî vê mazin bi çin gotit biçînî heyv gî di heyva gel mazin bi sexsê wê boyê kiçik bit hêdî rehê we naşixulin hişkê dibine. Cê wê teng bê nikare mezin bê nikare li xwe bidê. Rehê xwe neavêje hişkê dibine. Vê goreyê mela hegî tişta mazin bikî sexsê wê jî goreyê mazin bit kiçik bê em sexsê wê jî goreyê kiçikê dikarî bikirî lê ew sexsê mutleqa vê ev muhim e kun lê hebit Ew ova em bidînê derbas bibin. Ew par rahî bisekinit hişkê dibine genelde. Tiştê. Mala nazik in zaten. Xwe rast e. Pir zehmet nabe yanî pir em bêjin wan malzemeyê giran, wan îlacê zîrayî giran naxwazin. Yanî berê mesela me di em bêjin mast falan me dikirî te dî stilê wan vale dibûn me binê wan qul dikirin. Ew demekî teknîkeke baş e. Ew teknîkî baş e ji mexseda wê çi ye? Nêfa vê de me got sodyum heye, kireç heye. Ew gelen li ser reho bisekînin reh nika danûstandinê bikin. Ovê bikêşin, şawitin rehê wa hişkê dibine zeman ne. Ji ber wê yekê jî tabî divê em dema sakiya saksiya jî bistînin. Êdî mesela van salê dawî de bêhtir em li gor dekoratîfê distînin. Li gor kulîlkan na lê em dibê li mala min wê çawa bisekinê, nizanim li salona min wê çawa bisekinê. Pirê cuda û xweşik jî derketine bi rastî lê divê em pêşî ji bo jiyana bitkiyê xwe Yan jî kulîlkê xwe êdî her çi bê ka em çi mezin dikin baş em hilbijêrin ne wisa mamoste? Zaten jiyana wê tu gurê wê nekirî mesela tu nastînî wê saxsiyê hegî zeman derbaz dibit ew xwe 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 kifş dike. Rengê wê nexweş dibe, xwe diwerîne, tu fekî bemçilê hişk bîn yê şawitîn tu dibêjî gelo çi lê hatiye. Ew dibêje ez Hêdî jiyana xwe li vê axê derbas nakim. Hêdî ez ne baş im, ez nexweş im. A mezin nabim. Ve mezin bitim enî cihê biguhurî yanî. Mamoste mesela staksiya de ê em bêjin beton hene, ê teneke hene, nizam ê plastîk hene. Hûn bêtir kîjanê tavsiye dikin? Lewra ew jî me got zindî ne yanî heta niha her tiştê plastîkê kes tavsiye nake. Lê em lê dinêrin saksi hemû plastîk in, naylonî ne. Yanî hûn bêtir kîjanê tavsiye dikin? Ya saksiyên ber hebin em bijî kuç ber ew hebin ew gelê baş in lê vêca kêşandina wan nexweş e hilgirtina wan nexweş e tu ji dergê bî de giran in bo jinan zehmet e yanî ev e. Yên dî exleb plastîk in plastîk çi ye plastîk îştema hêsantir e tu dikanî bişixulînî rakî danî Yanî hegî îmkan hebit berî şemiyo çêtir in. Ew çêtir in. Mamoste em bêjin ji aliyê serayê ve mesela hin kes li balkonê xwe dibêjin ya bila sera etkisî dibêjin naylona digirin li ser wa. Erê di ziraetê de em dizanin sera hene ji xwe lê ji xwe em her tim wan tercîh nakin zaten em dibê bila fêkiyê serayê nebin çunku tema we xweş nîne ne xwezayî ne. Ê li balkona carna vêna çê dikin hûn çi tavsiye dikin ji bo vê? Ya seroyê de tişto em ji ber çi seroyê dikîn? Sero exleb em zivistanê jê dikîn. Cemdoya zivistanê vê em wê cemdoyê germ bikîn. Ji ber ne mesela li balkona de egî tu seroyê çêkî en tişta muhim ew naylona tu bişixulînî ew ya derfeta tu bê bigirî tu bişixulînî ew baş bit. Çimkû tişta seroyê de te biçînî zivistan gele sor bit, ji derve gele sor bit, tu neke zaten seroyê. Sero jiyana wê zivistan e. Zivistan a te ew tiştê te biçînî, tu binixemî, bin ve jî germotî gê bidî heta biçêbin. Mexsed ew çi ye? Germotî diçêbin. Germotî de tov hişîn dibe, germotî de li xwe dine. Rast e. Ji ber ku di germayiyê de çê dibin. Divê yanî armanca serayê ku ji sermayê wan a biparêzin. Sermayê te biparêzî tabii. Ne ku ji germê em biparêzin yanî. No, sarmayê te biparêzin. Ya wî zafin sero çingu havînê kî seroyê de çi tiştî naçîne ew. Rast e havînê kes naçîne. Ya maksat me got li malê ferqa malê û ya derve yanî ya nav erdan ya nav zevî ya çi ye em dixwazin hek wê hîn bibin. Ji ber wê ez dixwazim bêtir em li ser tiştê ku li malê em diçin. Mesela fasulye em dikarin saxsiyê de biçinin ne wisa Belê mamoste? belê fasulye tu saxsiyê de biçînî tu dargê li saxsiyê de çînî tu dikarî bilindkî biçînî. Çimkû fasulye tu li malê biçînî tu neka ya erdê vebînî. Fasulye gelê bejnoyê dirêj be heta sê metro çar metro jî fasulye çi. Ya tu bînî em dijîn siriq yanî ya darî vê tu ya darî bînî. Tu darî li berdî Dorî vekî yanî fasulye çêtir din jî zaten. Çeşîtê wan we got ya hene mamoste kîjan çeşît bêtir li malê baş çêdibe? Xwedê dibêjin Ayşe Ayşe kadın fasulyesi Ayşe kadın fasulyesi piskê miletê me tir hiş wê dikine. Ew ê pehnin ez bawerim ê Ayşe lopik hene mamoste ferqa lopika û fasulya niha ji hev cuda ne ez bawerim lê her du famîlya her du jî heman famîlya ne. Lê tama wan xweştir e xav jî tên xwarin. Hûn wa zanin ne wisa mamoste? Yên dibêjin te behsê kê lobî ew pitir li erdê diçînin e. Ji xwe ew zirav in jî. Ha zirav jin kursa jî pitir dine. Yanî hin iş wê dikin hin iş wê dikin pişkî ev tamo devî ye yanî. Ez bawer im aliyê Mersînê wan bêtir ew çêdibin. Wek börülce dibêjin bi tirkî. Mesela bamya çînin e? Bamya. Bamya jî piçek zehmet in mamoste. Bamya zehmetê hûl e. Bamya yê dibêje têrpîrt Yani gelê bejnê dine sê metre bilind dibe. Pir bilind. Yani egê te li malê biçînî vê te derek berfireh bûye bêrî. Saxsiyê vê mezin bid. Rast e. Her divê jiyûnê hebit yanî heta çêbit. Ji xwe ew însana dixwerînê jî wisa dema tu jê dike ji ber wê li malê nizanim dema em wan biçînin jî em piçek baldar biçînin cihekî ferih em biçînin baş e. Bamya jî agî çîne bamya vê tizîga jê bibkîne fêkiyê wê tijê bikî tijê kî pîr dibe naxwarinê Pîr ama dibe tehl dibin nayê xwarin. Jî nexweş. Zaten tu kêrê jî didê na tê re naçe yanî ew qasî pîr dibe hişk dibe. Mesela mamoste garis hin kes li hewşa xwe diçînin garis jî pir bilind dibe û Ji bo ku tama wê baştir yan jî hişk çênebe garis em bêjin bakima wê reçeteya wê çi ye? Ya ya garisê rastî vê te zibilî bidiyê. Garis hiş bejnê dike. Heta bejnê nedit pê ve nayê. Ava wê zibilê te bidiyê te garis sada çêbe. Garis çêdibe. Em nahka bipirsin te dî li aliyê me jî pir in ew ji germê jî pir hez dikin tişta ez zanim heke şaş bê hûn rast bikin. Ji bo ku zarok daw jî dikin dayikê dî li malê Hêdî hêdî wan jî diçînin. Yanî ne ku têra em bijin xwarinê, têra wisa zarok pê hîn bibin. Hûn ji bo wan çi dibêjin? Ew divê em çi lê baş bikin heta ku baştir çêbibin? Yên garis o? Na, ê nahka, nok. Nok. Li bû mal de bit nok demê çandina noko de em dibêjinê çîçegê de, gulê de. Gibrê em dibêjin potasyum û kalsiyum vê tê bidê heta nêvbere û tejî bibin. O nûk li bejnê din li vo vole dimîne. Tejî nabin. Erê rast e wala carna hinek jî li bêwa vale ne. Em pir av didin ji ber wê gelo? Pir av kêr nayê. Tu kele pir av bidî nû psîkolojî jî hîjyenotê jî hûl e. Germatiyê bibîne, tavê bibîne, vîca gele avê bibîne li bejnê dide. Rast e. Dibê filan tişta av ye lê tama wê xweş nîne. Tamayê nîne tu gelê zêde av bidî zêde bejn dide tişta zêde bejn jî fêkî tamayê çi. Mesela xiyar jî welê tu gelê zê av dî gelê mezin dibin lê tam lê namînin. Wala xiyarê avê jî qet nexweş in mixabin tama we qet baş nîne ji ber wê heta ji werê ava wê hindik bidin em bêjin. Nîsk mamoste em ji bo nîska çi bêjin? Nîsk jî ji germê hez dikin ne wisa? Nîsk gelê ji germê dikin nîsk eynî mesela wel nûko zaten biro yek dû ne. Tu çi li wê bikî eynî tu dikarî li wê jî bikî. Nîsk nûko jî saxlemtir in. Gel hij germê dike. En tişta ya da nexlê nêv baxlegî de yek jî nîsk e. Nîska sor. Nîska sor e. Ne nîska hişî. Nîska hişî milê me mesela îç Anadoluyê pitir çêdibe tew hişa vê dike. Lê nîska ma sor bo germê bo hewên mesela cemidî saxlem e. Rast e. Nene mamoste, nene hem li derve pir zû çêdibe hem jî di saksiyan de ew pir zû belav cem me dibe bêerz e. Nizam li cem we heye? Nene maş ovet yani. Rast e, dibe bêerz e hema tu ji xwe bavêje wir wê ew bi xwe çêbibe. Gelê zêde çêdibe. Gelê tûv di mesela. 3000 4000 tûv di mesela nanegî tenê. Rast e. Ji ber ne tirkî de biçînî hêdî ne hewce te biçînî. Hiç ji bitî si tûv de. Pûng yabanî nanê ne wisa mamoste? Yabanî ye ne. Çunku ew bi xwe jî dîsa tama wê û bêhna wê heman e lê piçek cuda ye sankî. Ew wek yabanî nanê ye. Rengê wê cuda ye biçikê. Rengê biçikê de çi dibêjin xemrig e. Exleb li kî der e? Exleb ev gundê biçikê volekîn, ev gund li gundo çeşme hene, li ber lêvo çeşme hene, ber lêvo mesela nizorên ovê hene. Pîng oda xwe xwe çêdibe, ew dibêjin yabanî nanê li oda der gel heye. Wele tama wê jî xweş e. Di nav şorbeyan de nav şorbeyan de jî pir pir aliyê sîverekê şorbeya wê çêdikin pir xweş e. Êdî em ketin nav xwarina de. Meyre de jî gelek xweş e. Ez dabay pirs kim. Helbet kerem bike. Mercîmalaq dizanî? Li hêla me li Sêvazê pir heye. Mercîmelaq, siping, ondan sonra. Dibe ku navê Zazakî bin acaba? Na. Yanî mercîmelaq yan jî. Yani Türkçesi madımak. He, madımak li Enqerê jî pir zêde heye, rast e madımak. Kurmancî mercîmelaq dibêne. He, ê dibê, dibê ku li wan. Sipingê dizanî? Sipingê dizanim. He, yemlik Türkçesi. Li hêla me vanan pir hene. Bir de punk got. Punk, he, punk. Ew jî li hêla me heye. Gürlevik Dağı'nda çıkıyor. Rast e, ew, ew pir zêde ne. Yemlik jî pir xweş e, ne wisa mamoste li van dera jî hene. Siping. Siving, yemlik siving, erê. Li me jî pînk heye mesela. Milê em dibêjin bajarê Uludere, o dero pînk heye. Korî heye. Sirmastik heye. Sirmastik. Ev êne exleb êde jiyano wodo gelek pîngê çêdibe, ji koriyê çêdibe. Rast e, li wan aliya jî. Kerek hene. Ji xwe kereng pir xweş in mamosta qe nebêje me pir bêriya kerenga kiriye. Qerentul mesela ev cida cida. Ez wê nizanim ez tirî zerkê zanim. Pîçok dibêjin. Çoban çantası. Ribês heye ribês dizanî? Ribês ribês heye. Ribês aliyê wa ye ji xwe. Rêvaz zaten. Hêla me pir heye ribês. Bûng. Dibêjin Kürt muzu. Lê tamayê xweş e helbet ribês jî baş e. Rêvas gelê gelê feyde wê he. Mesela yê tansûn heyîn, yê şekerê wê heyîn. Rêvas avayê bo zarokê jî baş e. Hem bağışıklığı zêde dike, hem dîrencê te zêde dike. Rêvas ji ber hindê gelê ser araştirma hene. Mesela we gotiye we got karî heye. Karî û kardî heman e ne wisa em dibêjin kardî nizanim belkî heman tişt e. Wê dikine nav dan de lê divê baş çêkin. Karî hegil jiyana xwe de karî tehl e, jehrî ye. Rast e. Yanî heywan kariyê naxwin. Rast e. Kî kariye dixwin? Gûlik dixwin mesela. Gûlik hegî kariye bixwin pê jehrî dikevit mirin. Heywanê mezin kariyê naxwin. Genelde ferqê naxwin mesela. Hegî di dikelînî jehrê wê diçin. Tê bîra min dayika min bi simaqê û şekrê tirş digo ew jehriya wê da herê tehliya wê dişişt nizanim tiştin dikirin paşê çêdikir yanî di ew tirş bûn demekî ew dikuşt ew Belê mesela kariyo kariyo mesela tu bixwî xeletî ve mesela an zorîk bixwin an heywan bixwin ezmanê û gewiyot perete yanî texrîb mehû dike. Yanî divê em her tiştî jî wisa ji nişka ve nexwin wê demê em hinek Tiştê heywan nexwe li zeviyo de bizane ke însanî jî nayê cê bijî. Heywan tamayê dizane. Ew ji me bi aqiltir in gelo fêm dikin ew nis. Ê baş e. Heqeten xwezayê xwarin û giyayê gelek hêja hene. Em jî gelekî wan bikar tînin. Waye li Sêwasê jî demek li vir jî li Anqerê jî madimaq pir zêde ye. Ji xwe kereng. Kereng e, siya bû e, pîng e, korî ye, qerentûl e. Sûrim, newsa sîrik. Watenê madimak hêla me ye li Sêvazê ye. Li vir jî heye, nana li Anqerê jî heye. Min jî li vir cara ewil dît. Min got madimaq çawa ye, xwarina wê jî xweş e. Evet. Yek jî tirşik jî heye hêla me tirşik. Tirşok ne wisa e? Tirşok ha. Erê erê tirşok jî heye. Ama ya me pir rengê xwe bi mor. Ew a em dibêjin ya yabanî bi wî awayî piçek mor e. Erê erê li çolê çê dibe yanî li nav zeviya falan çê dibe. Li vira kesk e bildiğin pancara benziyor. Li hêla me mor böyle. Rast e. Mor yaprakları böyle bemçile biçike tîj in, dirêj in. Erê erê dirêj in. Ê eva dî bawer dikim tê çandin ne wisa mamoste ew ku tê firotin ew ku em li pazara wan distînin yanî. Kîjan? Tirşok. Tir tabii tabii em îşte sîrik jî tên çandin. Erê ji ber wê ez dibêjim belkî cuda ye yanî. Sinifa pîvoz e de. Rast e. Yanî pîvok, sîrik evên he eynî famîlyayê de ne. Sûrim jî di wê famîlyayê de ye. Sûrim jî wek yebanî serimsak ez bawerim tê gotin. Mesela bajarên me, bajarokên me kereng gelê zehf bîn, piçke ew erdên kereng lê çêdibin bîn zevî mesela. Îlacên kîmyasalî avêtinê, xerdelê avêtinê kereng gelê wan davîn. Mixabin kereng jî xwarineke gelek xweş e. Ez gelek spas dikim mala we ava. Halît Kayek. Me rast got vê carê. Ji bo ku tu beşdarî bernameya me bûye van agahiyên hêja em gelek spas dikin. Mala te ava. Em jî spasê dikin mehvaniya jî gelek xweş bî. Em gelek spas dikin. Mala we ava. Bêdriya Alkan dengê te her hebê. Saeta te xweş sax tu sax bê mala te ava. Ez ê xatir bixwazim em bi kilamekê veda bikin. Em xatir bixwazin ez bêjim. Ez jî pir spas dikim. Ekran karşısında me re silav şandin, ez jî wan re silav dişînim, pir spas dikim. Kilamê govendê bê Baş e. Bi wêna biqedîne. Ez xatir bixwazim tu jî haziriya xwe bike, amadehiya xwe bike. Belê îro jî em hatin dawiya bernameya xwe sibe heman saetê de bi mêvan û mijarên cuda dîsa em ê li vê derê bin. Li xwe baş binêrin, dawiya we yê heftê xweş derbas bê. Belê govetran nabê, bilê govetran nabê, belê govetran nabê, bilê govetran nabê, Xelîl me re xirabê, rabizê şiyer nayê, Xelîl me re xirabê, rabizê şiyer nayê, Wî dil nekiran nabê, loy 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 loy, loy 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 loy. tu ava çû suhar hatu peya çû ava tu ava çû suhar hatu peya çû çavê min çavê reş ket aqil tevda vera çû çavê min çavê reş ket aqil tevda vera çû wî diline girana bê loy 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 loy.